Tu gulî tu beynî ji derdan re dermanî carek were min bibînî were zalim de were were rindam de were were gewram de were were delalê. Carek were min bibînî were zalim de were were rindam de were were delalê. Tu gulê serê çiyan î. Tu destmala, tu destmala destê xan î. Tu rûniya, tu rûniya her du çavan î. Ax yarê, de were yarê, de were. Tu, tu rûniya her du çavan î, de were yarê, de were. Tu bişîre yarê weke heyve wek tavê wer kulîlka biharê were zalê were were rindam de were were gewram de were were delalê. Wer kulîlka bihare were rindam de were were gewram de were were delalê. Be siba bi xêr hûn bi xêr hatin ber ekranên TRT Kurdiyê dawiya wê heftê xweş derbas bibe xweş dest pê bike bînerê me yê ezîz temaşevanê me yê hêja stûdyoyên paytext Enqereyê bi bernameya dawiya heftê roj baş ji were keke xweş bi dengê Yasîn Bulun û Abdurrahman Delen muzîka wa rojeke xweş dest pê bikin rojeke sêkan û em jin ez ê îro em ê ser mijareke hêja biaxivin. Em ê bala we hemiya bikişêne helbet mêvanê xwe ez ê bidim nasandin lê kam behsa çi bikin ez wê jî bêjim em ê behsa fenomentiyê bikin. Lewra di înternetê de êdî em telefonê her tiştî tavêjin înternetê ne wisa em li malê xwarinekê çê dikin hema wisa wêneyê wê dikişînin. Em ê îro behsa vê meseleyê bikin. Mêvana me fenomena Instagramê Mayê Seyda Asan e. Ew ê ji me behsa fenomentiya Instagramê bike. Xwarinê xweş ku çê dike, stûdyoya me jî ji me re jî anîne. Hem tama wa hem jî nêrîna wa hunera ku li ser sifrê amade dike. Em ê behsa van yek bi yek bikin. Ya medyaya civakî çawa çê dibe ez ê behsa wê bikim. Helbet em ji wê hûrgiliyê bi me re bike. Dibe ku hûn jî ji we re bibe fikrek. Hem li malê hûn xwarinê em jî çê dikin lê gelo em ê çawa bi kar jî bikarînin. Em ê çawa hinekî jê pere qezenc bikin ne wisa em ê behsa van hemiya bikin. Nimra me heye ez wê ji we re bêjim lewra belkî hûn bixwazin tiştekî bipirsin fikrê we hebe ma hûn cesaret nakin. Wê demê em ê ji Maîde Seyda Asan bipirsin 056 657 56 62 bi vê nimreyê pirseka ku hûn bixwazin bipirsin li ser medyaya civakî hûn jî dikarin ji min re binivîsin hem ser Telegramê hem jî li ser WhatsAppê peyamê xwe bişînin, hêvî û daxwazê xwe, silavê xwe ez ê bigirim ber destê nas û xizmê we. Ê baş ez gelek axivîm ne wisa em berê xwe bidin mêvanê me. Bila mêvanê min ez xêrhatinekê bidim wa wa bidim nasandin em paşê berdewam bikin. Bi dengê te yê xweş û muzîka te ya xweş em bijin Yasîn Bulun tu bi xêr hatî. Bi xêr bi xêr bûm. Selam aleykum. Aleykum selam ser çava siba bi xêr careke dî ez bijim tu bi xêr û silamet hatî. Ez ê ji wir berê xwe bidim. Rahman Delan, tu bi xêr hatî ser çava hatî. Na xêra dawî xanga min teşekur dikim. Hûn çawa ne hûn baş in? Wele baş in Xwedê ji we razî be. Em gelek. Îro vira derenê kilaman bêje hev Em ê bi dengê we kêfxweş bibin lê aliyekî we yê nivîskariyê jî heye ne wisa ez hinek em behsa we bikim paşê ez ê derbasî Maîde xanim bibim. Abdurahman Delan hem bi xwe strana dibêje hem jî helbestvaneke ew helbest nivîskar e jî. Binêrin pirtûka wî Şaîrîn Dîlîndan nivîsandiye di nav de helbestên kurdî jî hene. Hene. Ê tirkî jî hene. Ê tirkî jî hene. Ew gelek em bêjin aliyê hunerî ye. Gelekî însanekî hunermend e. Em. Em ê her du aliyê wî jî li ser biaxivin û jê sûdê werbigirin ka nivîsandina helbestan gotina strana kîjan zehmet e em ê behsa wê bikin. Kesê ku bixwaze dikare pirtûka wî jî bi dest bixe em bêjin helbestê tê de bixwîne em ê behsa wan bikin. Careke dî tu bi xêr hatî ez bêjim. Sağ olun. Xwedê ji we razî be. Xwedê ji we jî razî be em ê bi dengê we car care helbet kêfxweş bibin. Û em ê behsa fenomentiya medyaya civakî bikin. Mayde Seyda Asan tu bi xêr hatî. Xwedê ji te razî be înşallah. Tu çawa yî baş î? Baş im elhemdulillah spas dikim. Hûn jî baş in înşallah. Em jî baş in saxiya te wek ku me te westandiye. Serê sibê te ev qas tiştê xweş ji me re anîne stûdyoya me rengîn bû îro. Belê înşallah. Afiyet be ji we re înşallah. Xwedê ji te razî be. Em ê terîfe we bidin înşallah ji we re. Em ê du saeta behsa xwarinê bikin. Îro tam wê kêfa jina li cî bê ez bawer im. Lewra em jin ji xwarin çêkirinê hez dikin lê sunuma wê jî gelek girîng e. Wisa. Lê ka destpêkê de em te nas bikin. Erê tu fenomena medyaya civakî, sosyal medyayî lê tu ji ku derê yî? Çunkî di sosyal medyayê de em te nabînin, em tenê xwarina dibînin. Belê, ez welê hez dikim. Ê ku meraq dikin bila te nas bikin, tu ji ku derê yî, tu çawa hînî van tişta bûye. Pêşî em te nas bikin, paşê em ê berdewam bikin. Înşallah. Ez Maîde Seyda Asan, ehlê memleketê min Cizîra Botan e. Du zarokê min heye, Xwedê ser çavê înşallah. Du zarokê min hene. Piştî zaroka piçikê min ara xistiye de lê belê ez dewam dikim elhemdulillah. Bêriya hingê milyonek nîv bî sayfa min. Piştre me ew sayfe dewr kir. Nûka min ji xwe re yek ewî dî vekir. Sayfeyê te niha jî dîsa şopînerê te takipçiyê te gelek in yanî. Hem kariyer hem zarok ne? Aynen öyle. Jinên serkeftî em bêjin. Welê welê dewam dikim. Niha Takipçiyê min jî seb terîfa min takip dikin. Ez ji wan re xwarina çê dikim, terîfê wê didim wan. Xweşa wan diçê. Ez jî hij vê meslekê dikim. Malê me ji xwe. Tercîha min jî yanî bêhtir xwarinê re ye. Ne xwe nîşê nekim. Bila Tu bêtir xwarinê xwe derdixî pêş ne wisa yanî tu pir xwe dernaxî ji xwe medyaya civakî me me te nedît. Bêtir xwarinê te û tiştê ku tu hene lê me got em te bidin nasandin ew kesê ku me rafin li pişt kamerayê kakî heye ew hevala me ye ew em bêjin fenomena me yî medyaya civakî belê Maîde xanim îro li ber ekranê car ewil hûn dibînin belkî hûn careke dî nebînin ne wisa Belê carkê TRT dî jî dîsa hatibî mala min me xwarin çêkiribî malê. Ev ya duduyê ye. Dîsa seb xatirê TRT ez hatibû. Ê baş e mala te ama ya Kurdî cuda ye te zanî. Belê belê ya Kurdî ya me ye. Lewra em ê behsa xwarinê herêmî bikin ê ku li aliyê me li Cizîrê Cizîrê domê Cizîrê gelekî xweş e. Mezopotamya ji bölgeyekî zengîn e elhemdulillah. Tama xwarinê wê hemû ji hev xweştir in. Belê belê. Aliyê Cizîrê jî mesele zerde çêdikin. Zerde ye. Li aliyê dî pir zêde Belê. Ji berê xwarinê Cizîrê ez hinekî zanim ez wan ji te bipirsim lê ka pekî em behs bikin me got ev na tenê ne wek hobiyekî hinekî wek meslek jî te ji xwe re bikar te çawa biryar da çawa hat bîra te em hemû xwarinê çêdikin ama nayê bîra me ka em ê çawa vêna ji xwe re bikin wek meslekekî wek Belê aslında wexta ez ewilî dest pê kirî tiştî ku li fikra min de nebî. 2013 salê de çar pênc însan hebîn xwarin çêdikiran. Ez jî ya wa bîm havelê min zehf digota wexta dihata mala min digota may de çima tu sifrê xwe nakşînî naxiyê. Hîç nedihata bîra min. Welê tavsiye wa wa ewîtî kir min zorê kirin. Min ji welê kişand xist de xweşa şopînka çû. Wesfê min dan û wesfê xwarina min dan gotin terîfê wê hûn dikarin welê welê Xwedê rêyan vekir elhamdulillah. Ji ber xwe yanî bi zora hevalê te baş e zor dane te hevalê te. Belê hiç nedihata bîra min. Ana nedat bîra te. Cana heval wisa zorê didin. Te dî her tim dê û bavê me dibê ya biya hevala nekin we dibin riyê xerab vê carê bi riya baş te birine ne wisa. Ê mala wan hevala ava em bêjin. Em spas bikin. Na ji xeynî çêkirina xwarinê sunumê te jî pir baş in. Mesela ev jî fikreke baş e. Yanî her kes nikare wisa bixemilînê, deyne ser masê. Ev jî wek hunerekê bi rastî li gor min. Sinetek e. Belkî ji dilê min tê tê. Diya min aslında babê min însanek zehf titîz e. Piçûkayî de em welê mezin bîne. Yanî leh digota sifrê hewe bila rast bê, spehî bê. Diya min me welê elimand. Em jî elimandin bin destê wê de em elimîn. Tertîba dayika ye. Belê dayika min welê êdî kir sifre welê me daniya me deqene hec ku mêhvan werê. Me ji xwe re jî sifre wexta daniya Wek mêhvanê me werin, me em ê îkramê xwe welê danin, paqij danin. Welê elimîn, biçûkayî de em elimîn. Wele baş e dayika te baş e. Dema kes li malê tune em dibin ma ka ne eyb e kes tune. Hema em tepsikek deynin dideynin. Pêşî çava hîtab bike piştre me'de. Belê. Li ser ekranê jî zaten sonomê te jî heval nîşan didin. Bi rastî gelek şîrove yorum jî ji wan re hatine me li ser medyaya civakî milê meyîza. Yanî ev jî me got ya hunereke demek ji dayika te çavê dayika te çavê hunermenda ye wisa xuya dikê. Ê pir baş e. Di xwarinê ji dayika xwe elimî. Yanî mesela xwarinê berê dayikê me me dikirin mutfaqê de û digotin hîn bibin. Di zamanekî hûn ê bizewicin mêrê we wê ji we re bêje a hûn nizanin xwarinê. Ez barim em jin hemû bi vî awayî dest pê dikin. Belê. Min biçûkayî diya mesela perdepîlav çêdikira. Hevîrê wê hê ez neh salî falan min hevîrê wê digota ya dê ka ez ê çêkim. Dilê min de bî leh melbex xweşa min diçûa bin destê wê de bi. Te hez jî dikir yani. Belê. Wexta kutilk danê wê mesela hevîrê wê min distira. Hê piçûk bîm jî min digota ez ê çêkim. Hê piçûkayî de belkî dilê min de bî sep wê mezin bîm hê jî welê hijê dikim. Îkram bikim ji xelkê re bile bixwe hevalê min bin, dostê min bin, ehlê min bin. Xweşa min diçe. Diyar e te ji me re jî anî em ê ez ê paşê wan yek bi yek bipirsim çawa tên bîra te niha te çi çêkiriye ji me re behs bike. Yanî em bijin zemanê ku dayikê me êdî me dikine ber destê xwe dibêjin were alîkariya min hêdî hêdî ji wir dest pê dike lê her kes hez nake wele ya te wayê tu bi xwe hez dike yanî ew jî baş e. Niha qîza me heye 5 salî ye. Bi sê salî mesela dixwesta min re hêk keçekê, xwarin keçekê. Niha ez hevîrî çêkim muheqeq têxim destê wê de. Çunku ez jî welê bîm. Min jî ez jî hewesa min hebî ez xwarinê çêkim. Diya min jî hîç ber min de hîç min de nexeyîdî. Hinek tê hene ez wa dibînim dixeyîdin zarokê xwe de çê nekin. Mirov divê pêşiya we vekê. Çunku dilê we de hebê mesela min heyatê de nedihata bîra min ez ji vê pêşiya min vebê. Xwedê rêya min vekê. Ev jî dibe meslekek mesela gastronomî bölümü niha bînlerce Niha bi hezaran insan hezaran insan tabii öğrenciyê we hene. Meslekek mezin e aslında mirov fekiyê tiştek xweş dila. Niha sosyal medya jî mirov pere qezenç dike. Mirov mala xwe de dirûnê insan dikare pere helal sipehî qezenç bike hê mala xwe rûniştî. Ez rûyê xwe jî nîşanek nîşê nakim. Lê belê xwarin çêkirin Ewî dikim, malê dikim, mirov dikare derîkek xêrê ji xwe re veke. Yanî li vir îşte fikir derdikeve ez bawer im. Mesela her kes xwarinê çêdike, her kes li malê îşê xwe dike ji xwe. Tu mecbûr van xwarina te ji mêrê xwe re, zilamê xwe re, dostê xwe re, hevalê xwe re te çêke. Lê îşte her kes nikare vêna bike wek fikrê kar, wek fikrê meslek. Tabii başka jî mesela yê Instagramê de çi ser çi bê, mesela cil bê, xwarin bê, pasta bê, her kes gura zewqa xwe çi bê. Karê pê de mezin bibe. Newsa. Belê belê. Ê peki xwarina ewil ku te kire medyaya civakî Instagramê te pêşî kîjan xwarin te kiriye de? Herhalde çiğ köfte. Çünkü ez zehf çê dikim. Yani havalê min her te telefon dikim may de çiğ köfte me bêriya çiğ köfte kutilka te kiriye ya da çiğ köfte. Ez zehf çê dikim. Ya hefte sê çar cara çiğ köfte çê dikim. A goşt çê dike a bê goşt? Valla bê goşt bêhtir dixwazim. Lê belê ferq nake kî çi dixwaze ez gor dilê wa çê dikim. Ê baş e. Peki tu wan tenê sonuma wan tu nîşan didê tu wan nafiroşî ne wisa li ser? Nexêr, nexêr. Zehf em dibînin tu dilê me xweş dike lê tu nagê me. Ser serê min ser çavên rûşkê werin înşallah malê em çekîmê bikin. Were ber mala te erê belkî em bi şans in em ê werin. Înşallah. Şopînerê te takîpçiyê te ew qasî zêde nagin werin helbet. Belkî te çawa biryar da ku em bêjin vêna çê bike lê û te texmîn dikir ew qas şopînerê te çê bê tu bigê kîtleyek Nexêr hîç nedihata bîra min yani tiştek welê nedihata aqlê min fikra min ama min zanî rûçkê tebî yani rêyan vebe înşallah seb vê wî diye çünkü şopîngirê min zehf wesfê min dan digotan yani divê îmzakek ya mirov hebê mesela ez xwarinê çê dikim hê dibêjin hê me navê te nedîtiye em Asan çêkiriye xwarin. Mesela welê min zaniya illa kî ez wêdê de derkevim. Êdî tarza te zanin. Tarza min zanin belê. Yani divê îmza kiya min ro hebê ser xwarinkê jî bê. Yani tu dibêjî li dinyayê divê em îmzeyekê bavêjin. Her tiştî de aslında welê ye. Belê her tiştî de welê. Xwarin bê, vexwarin bê, cil bê, karê te bê. Tu çi karî dikê ya herî baş ew be. Wisa dibêjin ya ê te jî ez bawer im di vî îşî de tu baş î. İnşallah. Îmzeya te Hem em bijîn li ser medyaya civakî hem li mutfaqê êdî li ser medyaya civakî ev îmza te. Teşekkür dikim, spas dikim. Ê baş e. İnşallah. Ê baş e peki tepkiyê ku ji te re hatin mesela em bêjin beriya ku tu wisa navdar bibê wisa zêde gelek takîpçiyê te hebe. Destpêkê de ê ku wisa digotin ya ew tu van îşê beredayî dikê filan hebûn ne wisa teqez hene yanî. Yanî zilamê min pêşî zehf yan digota Çima resmê wan dikişînî? Pêşî mena nedida. Piştre fekira xelk zehf jê re dibêjin. Dibêjin Maîda Asan pîreke te ye. Welê welê xweşa wî jî çû. Tebî pişta min jî sekinî elhemdulillah. Pêşî tepkiyê wa min dîta ji xwe ji min re divnîsandin. Min hîç tiştek welê texmîn nedikiram elhemdulillah yani illeh welê xeberê sibehî ji min re gotin. Tebî elhemdulillah. Yani ê derdorê nasê te, xizmê te, mesela aqrebayê te nedigotin ya mayde tu çi îşî dikê falan kesekî ku digot tune bû. Nexêr wa jî takîpa min dikiran. Yani piştî piştî tu ünlü bûyî ez barim bêtir ya wa mayde bi ser ketin. Xwe dihata mala min yani ji xwe hevalê min ji min re gotin illeh tiştek wî lê bike yani Instagram Platformek wî heye Instagramê ji xwe re veke. Min nezaniya min saya we de aslında tiştê ku lê ez min zanî. Tu bi saya we hîn bûyî. Berî berî van tişta Instagrama te hebû yani em bijin ser medyaya civakî tu pir eleqedar dibûyî bi telefonê yan jî wan hesabê dî gelek Nexêr. Sadece Instagramê de yani aktîf bîm yani ewî dî kir. Yani xwarinê xwe dikişand. Dönemekê min gazetekek de nivîsand. Zehf teklîfê xwarinê çêkirinê ji min re hat lê belê min qebûl nekir. Deqene ez nekevim ekranê de. Sef xatirê hew ez hatim îro. Ez nakelê mala te ava îro tu mêvanê me yî. Gelo em mêvanê te ne tu mêvanê me yî ne diyar e. Wala binêre te ji me re sifre hazir kiriye. Em spas dikin ne em bêjin. Pir xweş xuya dike em piştî bernameyê me bixwin. Ama min va meraq kir xanga min. Belê. Ava çê avê? Ew mehîr e. Mehîra. Ew bayê din? Ew jî mehîre lê belê bêxwe ye, mirû divsê tê xî. Havînê mehîrê memleketê me Mezopotanya bêxwe çêdikin divsê lê dikin. Qeşayê jî têxinê şîrîn dixwin. Bi dimsê çêdikin. Belê. Ewa dîtir jî ez ne'ne'ê bexdenozê derotiyê têximê xwê têxiyê mirû wê dîsa bûzê dikarê germ jî bixwê Dikarê cemidî jî bixwe. Belê, her duk jî mehîr e lê belê ferqlî ye. Mirov dikarê şîrînayî, mirov dikarê normal wek şorbekê bixwe. Yanî xwarinek bi kiriye du du cuda ez bêjim. Belê. Bi çeşîtekî te du çeşît derxist. Yek şîrîn e, yek. Melbex welê ye. Yanî mirov çiqa wî dî bikê, mirov dikarê malzemê xwe hindik hindik bêxwe wê dê de jî mirov terîfa derxê. Mirov ji xwe jî tişt nabêxiyê. Yanî hewce nake ku tu bêjî îlla filan malzeme bila goştê me hebê bila nizanim ev hebê çi hebê tu dikarî bi wan çi yekê Melbexî de çi hebê mirov gura wê fekê dûlaba xwe de çi hebê mirov dikare terîfa derxê. Ê îşallah em bêjin ku me temaşe dikin ew jî wisa bin ka di mutfaxa we de çi heye hûn ê ji me re çi stranê bêjin. Mutfaxa me? Mutfaxa we de stran çawa hene ji we re hûn bêjin. Hingiv. Hingiv e. Hingivê ye. Hingiv meşhur e zanî Bingölê. E rast e hingivê Bingölê meşhur. Parğaçê me hene. Parğaçê tutmaç çorbası dibêjin. Tutmaç çorbası. Erê. Wala xwarinê Bingölê sanki min zêde nexwarine ne hew têne bîra. Şîr. Sîra birî. Sîra erê. Sîra birî em dibêjin ama nizanim çi dibêjin. Wala ez jî nizanim. Yanî xwarineke çawa ya gelo? Pekî tu zanî? Nutanî awjaje yanî. Yani bizim aslında yeme pir yemek kültürü me tine tera bêjin. Ê Bingoliyan pek fazla sadece Bingölî ne bihîsin. Bingölî Diyarbekir aslında xwarinê we eynî ne. Nêzî hev in ez bawer. Ama qawurma heqeten qawurma me meşhur e yani. Zaten kurmanc bê qelî nikarin îdare nakin. Ê te halê me nediye xanga min çer. Estağfurullah. Ê em stranekê ji we guhdarî bikin. Mitfaxa we stranê min got ka çi heye we behsa xwarinê jî kir pir baş çêbû. Ka hûn ê ji me re niha kîja stranê bêjin? Em stranekê guhdarî bikin. Bêje bavê ji min. Em ê yekî Şivan Perwer yarê. Bera hev re bêjin. Belê. Hûn ê duet bikin. Belê. Em hev re nê. Çûçik çûye bindare ra Silav dane jiyare ra Çûçik çûye bindare ra Silav kişandiye jiyare ra Eşivanî Bavî te me yarî yarî. Lal bî yarî kür bî yarî bebextî yarî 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 lal bî yarî kür bî yarî bebextî yarî. Miyareşin jelatek denge zingle çıka haştek Miyareşin jelatek denge zingle çıka haştek Li cigerî xina reştî yarî yarî lal bî yarî kür bî yarî bebext yarî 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 lal bî yarî kür bî yarî bebext yarî. Her di dinê bê saet xweş. Te got ez xwarinê baş dixwim dengê te jî baş derketiye. Ez bawerim wek aliyê Rihayê te pir tûj xwariye dibêjin ya tûj deng baş derdixî. May de rast e gelo nizanim. Belê welê ye. Dengê wî xwariye zehf xweş e. Pir dixwim te ra bê tûj hez dikim. Çî köfte wala wer xweş dixwangî ez çer bikim. Kerem kin, kerem kin. Li qarşê te daniye ez bawerim tu xwe nagirî. Ez çer bikim xwanga min ez fêrî. Du saet e niha li gor wî du saet e xwe bigire. Ez damiş na xwanga min ez çer bikim. Ber jî tune reklam jî tune. Em reklam jî nadin. Derdê kurmanca goşt bi. Ew goşt nîne. Ya te bila wisa bêje goşt nîne du saete îdare bike. Wer dikim zaten. Wisa. Xatira te ji xanga min ez wer bikim. Ez çer bikim. Ay zehmet em ê îro piçek ez wek îşkence li te bikin. Lê em ê piştî bernameyê hemî bixwin. Wisa mayê te ji me re aniye qey mala wê ava em. Te bi got ya xwarina min ê ewil te got ya çî köftê hazir dilê mamoste jî çûyê de. Ka tarîfa wê bide belkî tarîfa te cuda ye gel. Tarîfa te gizlî ye. Tarîfa gizlî ye. Yanî sayfa min de heye. Yani savara ya esmer, salça bîbera ya, salça bacanê sor e. Pîvaz dike, mirû rendeş dike, sîr sê çar dinan sîr mirû rendeş dike. Mamoste wisa lê dinêre. Ez bawer im xwe nagirî. Êdî sayfa me xwe dikarin wê dê jî bistînin. Ji vir de bikine taqîb em heval û kamerayê ji mamoste bisîvirên bila bixwe. Em çawa bikin anca em dilê te wisa xweş bikin mamoste. Tu wana tevlî hev dikî? Belê ez tevlî hev dikim. Bûzê min rû çêdike. Dexene hê sibehî tir duya min welê meeliman dibî. Bûzê çêdike lê belê niha mekîne derketine zehf rehetî heye elhemdulillah ne wek berê ye. Mesela berê ez piçûk jî bîm bûzê çêdikira niha mekîna min rehettir ez bûzê bêximê dijî mekîne çêdike. Êdî mekîne mala we ava îşê me hêsan kirine. Berê zilama çêdikir niha ew jî bû behra me em çawa bikin ew jî ket stûyê me de. Eynen welê ama xweş çêdibe elhemdulillah. Yani mirov tevlî hev dike ji xwe biharetê xwe tama devê xwe mirov çêdike. Ava hinara bixwaze bêxiyê. Piştre pîvazê şîn û bexdenûza xwe piçûk piçûk hûr dike, tevlî dike û piştre mirov destê xwe digubihîşîne têxê firaxê de. Afiyet be. Peki tama wê inşallah. İnşallah em ê piştre ez niha wisa makyaja xwe xera nekim. Tamam tamam. Em ê paşê belkî mamoste bi dizî ve ji me tu xelas neke ha. Wele dizî ve dixwim. Tu behra me bê lê tu xelas neke wisa nabe. Ez zanim çer dikim. Ez jê dûr im. Baş e me ji te piçek dûr daye. Bêhna wê jî xweş tê. Ê min merak kir xanga min ava vanan jî te çêkiriye. Belê min çêkiriye. Ev heme çêkirine. Hem hemî çêkiriye. Şerbeta Reyhanê ye. Ew şerbeta çi? Şerbeta Reyhanê ye. Reyhanê. Belê. Meşhûr e. Meşhûr e niha ha min got shoppingê me hemî mereq bikê em ji wan re jî bêjin înşallah çawa çêdibe. Hemî rehet in welê ber çavê hewa bila giran neyê. Heme sunuma wa qas xweş em dibêjin qey gelekî giran e. Binêre mamoste te hîleyek kir ez bawer im. Çima tu zanê te heme pirs kirin ji ber ku ev salateyê te bijê giya ye. Te qet ew pirs nekir. Ew behra me jina. Em divê kîloya xwe lê bin hêjî hebin em çawa bikin. Tarîfeke çî köftê belkî te bîstiye nizanim bise ez ê jî bêjim. Ê me jî xwişka min çêdikir. Ew jî li ser van piçekî zêde dixebitê. Tihîn û dimsê dikiyê de. Heqeten tamayê pir cuda dibe. Kes bawer nake ama di çî köfte de tihîn û dims pir baş çêdibe. Ez rojekê tarîfa Gîzliye. Tamayê heqeten cuda dibe. Yani dema tu dibêjî tihîn û dims dibe ya û çî köfte û tihîn û dims lê heqeten ecîn pir lê tê yani. Destê sax be inşallah. Te jî sax be ya te jî pir xweş xuya dike em ê tamayê binêrin. Peki ecîn ya Rihayê ya Adiyamanê ê ka bisem hinekî behsa yê. Her dukî jî mirov her duka jî dilê wan nehêlê her duk jî çê deh sibehî çê dike. Adiyamanî dibêjin ya me ye û Urfa jî dibêje ya me ye. Ya her duka ye jî. Na wala ya Elazığê hez nekin. Qey derin heval. Ya Adiyamanê ya Urfayê ye. Dibêjin mesela çi ye min li Adiyamanê xwendibû digotin kî li Rihayê li Urfayê ew her kes li mala xwe çêdike. Çunku ji bo wan xwarineke özel e taybet e. Adiyaman jî difiroşê ji ber wê bêtir li dikana li sûkê hene ji ber wê Adiyaman dibe ya me lê esasê wê Rihayê bi xwe taybet çêdikin nafiroşin. Çunku dibe wek xwarineke özel dibînin. Yanî ez te re tiştek bêjim bence Urfayê. Ew pir tûş çêdikin. Ya welle. Ya her dukayê jî em dilê duka jî. Ê her dukayê jî ya we her duyan jî xweş e me ya her duyan jî xwariye. Belê belê. Lê a bêgoşt ez bêm baştir e sankî. Giran tê A bêgoşt e goşt e. Belê belê A bêgoşt e ne. Newsa tu biçe xemgîn bûyî. Bila fekî bila ta fekî tam kê. Ka hinekî bidinê de heke paşê dengê te xerab bê ez nizanim. Kerem Tu biraz sonra alırım. Gelîkek din tam kin paşê em ê şîrove bikin em ê yorum bikin. Ka baş e ne baş e. Digirim ha. Tu dikarî Raşîde. Ka baş e ne baş e tu gurmeyekî çawa yî me meraq kir. Ez te re dibêjim xanga min. Min kir pêşe xwe. Te sifre emir aştî te bir be. Heyran wisa nabê behra me bê la. Wele te xwest te çer bikim xanga min. Min got tenê tam bike. Ne wisa. Zehma niye. Tamam pişt kamera dibêje em ê li odeya mêvana bixwin. Tamam ê di kulîsê heye. Yek tenê bixwe ha. Em gerek nadin te. Ez peçete bidim te. Pel bistînin. Bigirim erdê. Belê belê. Ew giya hez nake lê ez nêzî. Giya hez nakim. Ez nêzî. Giya bila. Ka serê sobe tê bêje we çî köfte da. Wele Xwedê ji we razî be ha. Ey tam çi bikin em me qedrê we girtiye. Çer şî da me. Tam tu di roja wisa baş de hatiye ka em temayê binêrin. Temayê wê çawa bî gelo? Belê belê bila mêvanê me Abdurrahman Delen lê binêrê ka em ên ha test bikin. Gelo ji çî köftê fêm dike ya na ji ecînê? Wele xweş fam dike. Ez tirsim dengê te herê. Rana ji me nebêje. Wê bêştir xweştir bike. Wê Yasîn bêje. Hê xweştir bike. Abse av heval no av heye ne dewê me tune lê şerbeta me yê rihanê heye ez bawerim bes e. Tamam. Te De xango. Afiyet. Te baharatê wê hemû standin ne wisa? Pir xweş e. Ne tuje? Belê. Ortaya yani. Afiyet inşallah. Te te xwarî ne wisa? Ez ê ji ber te bigirim ha. Ha wisa daqane te ne. Ez bawerim em ê biaxivin tê bixwe. Em ê paşê bixwin. Dekora me xera neke. Aha. Muzîkê xwe têr kir çer. Te ev alî aliyê me dîse ne wisa û te ew ji xwe re hişt. Heyra baş e bila wisa bê kam çawa bikin. Em ê îro qedrê we bigirin nas wisa mayde li Enqereyê ye. Em ê her tim adresa wê bigirin em ê her em ê we jî bişînin Bîngölê. Adresê be bizanim me xanima xwe bigirim her me çer bikim. Kerem kin inşallah. Wele. Ê ser çawa. Werin em ê bi hev re Belê belê. Ez ser navê te daxivim. Ser serê min ser çavê min. Kêfxweşiyê de ez ê mêvandarî bikim. Zaten dibêjî ez jê hez dikim ya. Peki mesela em bêjin serê sibê tu şiyar dibê tu çi biryar didê te kîja xwarinê çêke yan tu dibêjî ez ê îro ji malî re hema ez dolmekê çêkim bila ew jî bikeve Instagramê an tu biryareke wisa li ser difikirî tu çawa biryar didî qerar didî. Belê pêşî ez êdî dikim mêvanê min werin gura mêvana ez eyar dikim ez fekim mêvanê min werin gura we sofreyê êdî dikim eger ehlê malê bê ez ji wa pirs dikim. Eger gura min bê ez fekim dûlaba xwe de çi hebê ez gura wê çê dikim ez Li gor malzeme xwe. Dûlaba min de çi hebê yani xwe êdî nakim. Gur serê xwe diçim. Ama genelde zilamên bê, havalên bê ya de xwehên bin. Dilê wa çi çi ji min re dibêjin, ji min re dibêjin ya Tirkî de navê xwarinê rûdanê rehettir e ji min re. Çêkirina wê rehet e rast e. Çêkirina wê rehet e. Tişta herî zehmet ew e gelo zîro çi çê bikim? Belê belê wexta mêvan jî werin ecaba ez çi lîste henî gûr hebe xwarin ez welê êdî dikim pêşî lîste xwe hazir dikim dayê ez xwarinê çê dikim. Ama wexta roja normal bê ez ji ehlê malê pirs dikim difekim dûlaba xwe çi hebê ez gûra wê çê dikim xwarinê. Mesela tu dibêje îro mazeyê me yê me bacan heye em çi çêkin? Bacanê sor bacanê reş bê ez tirşikê çê dikim ya da güveçikê çê dikim. Tewakê çê dikim mesela. Peki em bêjin xwe her roj xwarinê ku tu çê dike tu dikey medyaya civakî sosyal medyayê lê. Ez bêximê zehf her roj aslında divê ez bêximê çünkü sosyal medya divê mirov aktîf bê. Illeh mirov resim bavêje ya da vîdeo bavêje mirov sihbetê bike mirov eger insan yanî havalê mirov guhdarê mirov bikin bikevin Instagramê de divê aktîf bin. Takipçiya we hebe çünkü berê ez zehf aktîf bîm sepê takipçiyê min zehf bî. Mirov wara sihbetê bike. Zehf değerê didin sihbetê. Mirov dil rast dibe wara mirov mala xwe hinek hene mala xwe nîşê dikin. Hinek hene xwarinê xwe nîşê dikin. Divê çi bê wê tiştê de aktîf bin biştexilin wara pirsa ji wa bikin cewabê wa bistînin. Gora wê welê sayfa wa jî mezin dibe. Şopîngê wa jî zêde dibe. Li gor wêna mesela daxwazê wa çi ne ew çi dixwazin tu hinekî li gor wêna şekil Mesela tabii DM'ê de mesela mesaj tên Mayda Mayda Hanım ev êwîdiya hanê divê ji hewe terîfê bistînim. Çünkü terîfê hewe yek û yek e. Em çêdikin zehf diecibînin. Welê wexta welê çêdibe ez dibêjim temam ez seb xatirê te îro vê tiştê çêkim vîdeoyê bikişînim ya da rismê wê bikişînim ez ê çê yayın bikim. Deqene hûn jî bibînin. Terîfa welê ji we re carna özel istek wexta tên DM'ê de ez ji we re gura dilê we çêdikim. Tu li gor wan jî yê taybet jî tu çêdikî û çünkü ji xwe re değerlî ne aslında. Tu pere jî naxwazî ji xwe te got zaten ez vî îşî ji bo pereyan jî nakim te got. Tenê bi daxwaz û hêvî, bi hezkirin dema însan dest bi îşekî bike bawer dikim ew mezin dibe û îşê te ne wisa yanî. Dilê min rû rast be. Îlla ne berjewendî ne çi kar ne wisa. Ew îş çi bê wek te got îlla mezin dibe ez bawer im. Belê yanî mirov eger rast bê û însan jî mirov tiştên bide yanî sayfekek ne vala bê mirov terîfa bidê ew terîf çunkî ew jî çêdikin wa terîfa. Difekin demekî rast e çunkî ölçü jî zehf muhîm e xelk ew qa malzeme dikirin. Û difekin ew tiştê kê berê kêr nayê hinek davêjin çöpê ama ji berê de hewe takîp dikin dizanin terîfê hewe yek û yek e. Sibehî derkevê tamayê xweş e, rengê wê xweş e, mêvanê xwe rast dikin elhemdulillah wa tarîfa. Welê welê takîpa wa jî û xeberê xweş jî şewa re dibêjin. Yani dibînin ku rast derdikeve û naxapînin û ji bo çi karekê nakin ne ku ji bo Ne pere madî nîne. Takipçiyê we zêde bibin yan jî tiştekî dî wek medyatîk win bibin wisa. Nexêr. Ji ber vê yekê jî ew bi xwe tê. Welê hatin ber min de min welê hez kir. Min nevî ez ber tizûnê gazetê dibîm. Teklîfê welê zamanê de zehf hatin ji Ji ber ku em bêjin takipçiyê te gelek in ya teklîfê reklama ê ku tu sayfeyê xwe de reklama bikî zêde hatin. Reklam çêdikira ji xwe dîsa min xwe nîşe nedikira zehf hingî lê xolî xolî tişt dihatan. Ev tiştê henê mesela hediye dihatan digotan reklama me bike belê ev tiştê henê mesela dihatan reklam ya da kolî kolî erzaq dirêkiran digotan yayîna me bike ama tabii pere jî mesela ser de dirêkiran. Tabii welê ye çünkü fîrmayê mezin şewa re diştexilin hûn toplantiya dikin ne tiştek welê basît e aslında. Hinek insan mesela ez Keyfî dikim ama hinek va pera yan temamîle ser pera ödî dikin. Pere distîne ev ji wara meslek e. Hemî tiştê wa belaş tê. Yani êdî ev bûye wek meslekekî ji bo gelek kesan wisa Niha ev meslekeke ji xwe. Dünyayê de niha furyakek e. Niha internetê de her kes êwîdiya xwe çêdike. Yani Mezinatiya xwe çêdike. Çünkü mesrefa wê tune ye ne wisa yani hewce nake tu cihekî kirê bikî hewce nake tu elemana bidî xebitandin. Ama zehmetî Li mala xwe. Mesela xwarinê çêkê çekîmê wê du saet aslında mesela ez 5 deqe de şewara tarîfê didim. Lê belê ev arka planda yani piştî de zehf zamanê min distînê mesela du deqe de ez videoyê dikişînim. Aslında wê dê melbexê tejî firan e lê belê ez Sînem sibehî dem ewî dikirin. Emekek heye tebî. Ama herkes tebî vê emekê nadê. Çawa jî bê hinek sadece pêlavê xwe dikişîne mesela. Dibe fenomen. Hinek meqyaj dike, hinek cilê xwe diwegirê dibê. Ama yê xwarin çêkirin kesinlikle emekek heye zaten. Zaten çi çêj Emek bêje zahmetsiz, emek emeksiz evê dîn tam çênabê tabii. Welê ye. Yani keda kedê ne hepsi yani hemî ji hevdû takîp dike aslında. Hemî bi hevdû re serkeftin. Belê belê. Te behsa pişt kamerayê kir, li pişt kamerayê ka bise kî destekê didê te, te bi tenê çêdikê yan zilamê te, em bêjin xwişkê te, hevalê te, xesiya te, nabêje keçê zarokê te li vir in ka em çi bikin? Nexê xesiya min jî pişta min e, zilamê min jî pişta min e, lê belê alîkariya nakin, ez bi xwe çêdikim. Ji xwe hêjim destê Qene bê bila firaxa bişon. Ne ne mekîne dişî. Xweha min heye malê em hev re ne, ew alî min dike. Mala wê ava destê. Ew na mesela Hin fenomen hene te dî li ber kamerayê wisa her tişt baş e. Piştre bê ez mirim xelas tamam ez nema karim destê xwe bidim tiştekî. Ne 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 ez ne wele ez hemî tiştê xwe xwe dikê yan na tu firaxê xwe dişû yan na. Nexê ez hemî firaxê xwe jî yanî alîkariya min dikin hevalê çê xweha min Xwedê jê razî bê. Ama wek dî ez hemî tiştê xwe normal yanî dibêjin ya ev hanima ez mala xwe de hemî tiştê xwe ez xwe dikim. Mesela dîksiyona te jî pir baş e. Tebî ji ber ku tu tarîfa jî didê divê tu du çend deqeya de em bêjin pênc deqeya de tu tarîfa çi köfte didê yan jî du deqa de. Çunku ew vîdeoyê Instagramê bawer im wisa divê Belê hindik e belê. Zûtir bî mesela deqek bî me ecele ecele wê dît kira. Niha rehettir e. Ew deqe zêdetir bîye. Baş e yanî ji bo eğîtimek tiştek saz yan. Eğîtima min Diyam bî. Yani diya min insanek dîsîplînlî ye. Babê min jî hejê dikire wele sifre muntezam bê. Tiştek vê zêre em êdî bikin digota sifre bila sibehî bê hemî taxim bê. Diya min jî wele meelimand. Ev meelim yan meelimê min diya min bî. Min her wê dîtiye ber çavê xwe. Ez jî bavê me ber destê me. Demekî dayika te yeke zane bûye, yeke em bêjin dinya dîtiye te Belê belê malik mezin e elhemdulillah babê min jî ew jî malik mezin in hej mêhvana dikin elhemdulillah dewlemend in elhemdulillah mêvanê wa hîç xilas nabe leh mêvanê me hene yanî sta taştê jî firavînê jî şîvê jî leh em welê hazir hazirlixa me hebî xwarinê me hebîn leh Yani hiç me nediguta em îşev çi bikin çünkü ewî dî bî diya me welê dîsîplînîk welê xistbî hîzayê de. Ji ber ku hûn bi wê dîsîplînê mezin bûne tabî her Ji me re rehettir aslında. Niha bi te zehmet nayê ne wisa? Belê hingî zehmet bî mesela em piçûk bîn me fêm nedikira mesela ez hemî tiştî te dibêjim baş e diya min welê me elimandiye. Hemî tiştî de mesela dibêjim Xwedê jê razî bê me elimandiye. Berê mesela zarokayî me digota çixa me Ewî diyê dîsîplîn niye wek mielim kê leh em em de hêrs dibin ne wisa. Belê jinekêk welê ewî dî bî lê belê niha difekime jê re zehf dua dikim em dibêjim Rabbê min jê razî be em welê elimandine çunke niha ji me re heyata me hemî rehetî ye. Zarokê xwe de jî wexta em zarokê xwe mezin dikin jî ji me re alîkarî ye. Belê rast e lewra mesela em bêjin berê keçikê ku dixwendin em diçûn unîversîte digotin ya keça me xwendiye bila tiştekî çênekê. Nexêr diya min bila destê xwe nedê tiştekî mixabin tiştê wisa dihatin gotin ê paşê pirsgirêk derdiketin ya digot tu çawa nizanê vê xwarinê çêkî yan jî dizewicî wekî her car pirsgirêk derdiketin. Tam tersê xweha me hebî Konya Selçuk Üniversitesi tekst şey stilistlik üzerine dixwenda. Rûşkê hat malê tabii talebe ya. Diya min tiştên digotiye xwarin çêke yanî tiştek gotiye ku ya te ez nizanim ku çawa tu nizanî tu talebeyî got ku ya te ço diçim mektebê yanî ne ev ne Çünkü derdora me her tim wisa tê gotin. Memleketê me talebe jî bê hemî tiştê xwe welê muntezam sibehî welê hêvî dikin. Me jî pir ji dayika xwe kişandî. Ez barim aliyê me wek te got bi aliyê Mintiqa Kurdî. Cizîrê, Hezexê wan aliya hemiya ev bi vî şeklî mezin e. Kurd keçê xwe wisa mezin dikin. Belê, hemî tiştî de deqene kêr xwe hatî bin. Bila hazir bin, amade bin. Ne wisa? Belê. Ê xwişka te wisa bersiv da dayika te hêrs nebû? Ne. Neqeherî, ne got tu çawa wisa dibêjî? Dayikan piştî wê wê xeberê bêhtir ewî dî kir, xwe ji dayê kir. Bêtir xwarin danê. Belê. Bêtir kar danê de. Wele dayika te mala wê ava em bijin. Ê em bijin aliyê wek vîdeo falan te çawa tu hîn bûyî, tu çawa Mesela wan Bikişînim. vîdeoa çê bike, bikişînê tiştekî profesyonel te dike yan Ne, Ti yani telefonê telefona xwe dikişînî? didim wê dê mesela camê de tiştekî aparatik pêve dikim danim ya da ez dibêjim mesela xweha xwe kî hebê cem min dikarî ez ê mesela dolme ez ê vala bikim destê min bikişîne ya da ez ê çî köfte çêkim tu dikarî ez wê êwîdiya xwe bikim ya yek digire ya ez bi xwe trî. Tripod, Tripod, he, tripod. Ez telefona xwe danim wê dê werê çekim dikim. Profesyonel ez çê nakim. Yani spontane çê dibe. Yani malê çi hebe ez wê êdî dikim. Na min got belkî gelo te li ser vî meslekê piştî tu êdî fenomen bûyî Profesyonel. Em bêjin eğitimeke montajê, eğitimeke vîdeo kişandinê. Yani yani malê çi bê? Ew jî ew jî hunerek e, ew jî baş e. Çünkü herkes nikare bi çavê wêneyekî bikişînê. Diçin te dî qursê wêneya hene, ê fotoğrafa hene, ê kamereyê hene. Yani demek ew heme bi te re gihane hev. Belê elhamdülillah. Cana diya navê te mawê. Ji Hazreti Musa re hatiye belkî sepwê te lehwelê sifre re hem di hijê sifre danîn dikî. Belkî navê min bê. Yani mana navê te demekî tesir li te kiriye. Cinneta sifre ye. Ha sifra cinnetê. Belê sifra cinnetê ye. Pir baş e. Demekî heqeten tesîra nava li insana dike. Belê muheqeq. Em zarokê xwe dema nava lê bikin hê ji wan hev Wêna binêrin çawa ji manê navê xwe sifreyê çiqas xweş çêdike. Ê em bêjin tamam xwarin ser çava dayika te teeliman. Ê van sunuma çawa Ew jî nav de demekî. Herkes yanî heqeten wêna nikare bike bara hevdû de kîjan baş e kîjan reng xweş xuya dike. Ew çav bi her kesî re tune ye. Van çawa em bêjin hazir dike. Yani ew mal de çi malzeme here dilê min welê dixwaze mesela ez dizanim ber çavê min çawa xweş tê ez welê çêdikim yanî yanî çawa dixwe Yani mîna kes bêjim ev şerbeta reyhanê em bane belkî me kiriba qedehekê me anî bi aş te Pêşî çavê min bibînê spihiye. Lê te wisa tiştekî cuda te çêkiriye te xweş çêkiriye. İnsan dixwaze wê nava Belê belê işte divê dilê min rû bixwaze. Mesela min rû sifrekê rûnê carna zehf mesela min rû diçe hevalê min carna bakin min dibêje ma dê were vê dê lê belê em wek te sifre nadanin. Em niha ezrê xwe tişt te dixwazin. Ez dibêjim ne bila meqernekê û salatekê çêke besî min e. Feket danîna wê ji min re muhîm e. Yani ew meqerne û salate til nêbê paqij bila danê. Eynî wek babê min ez welî elîmî me ya. Piştî paqij danî hiç ne xema wê ye. Çi daniye penîr û nan jî bê ema welê sipehî paqij danî bê dilê min diçiyê. Ji min re jî sebebê pêşî çavê min bila têr bibê. Piştre meda min. Yani ew na te ça ji bo çavê te çawa xweş were wî wî şiklî te didêne. Xwarina wê ne önemlî ye. Yani helbet önemlî ye de. Tama wê önemlî ye tabii ama pêşî çavê min bila têr bibe dexane meda min jî bêje veke ev xwarin xweş e. Layîqê te ye. Mêvandariya te ji wê zehmet bê. Em ê niha bitirsin ku were bibê mêvana. Ez vê dibêjim mêvandariya min zehf rehet e. Meqernek panîr e, sîrik e, sîrkê cizîrê bila ew bê û nan bê besî nanê tanûrê. Sîrkê cizîrê jî xweş e ne wisa? Zehf xweş e, ecêb xweş e. Rojekê riya me bi cizîrê bikeve mala xalê min jî li wir in. Dema ez hatim bûm mêvanê we sîrkê we xweş e ez dizanim. Ê niha ji min zêr bikin. Ew jî ta şopînerê me ne. Ê ka straneke em li wê guhdarî bikin te çî köfte jî xwar dengê te belkî xweştir bûbê. Wele pir xweş û. Te hê di bin bandora wê de yî. Te hê di bin tesîra wê de yî. Eyna wê dere me. Te hê jî li wir î. Me hîle li Yasîn kir. Yasîn tu piştî programê bixwe. Dibe? Erê. Yasîn qezî dike xweş qezî dike ev jî dîkorê ye. Erê. Ez ê paşê bixwim ya. Paşê bixwî? Paşê. Tamam. Tu şîrekî bixwe. Hûn her du dest pê bikin ji me re namîne ha. Bila niha wisa bes e. Ka bêje gul sîneme tu çima eqas mezorî Ser sînga te delale hezaran me setildanî Mane bese Xeyale sedê salan ser bihorî Me pir da te gulen sor bibîne min xazgînî Ka bêje gul sînemê tu çima qas mezorî Ser sînga te delalî hezaran me setildanî Mane bese xeyale sed û salan ser bihorî Me bir da te gulen sor bîne hemen xazgînî. Ez dîn bûm çiyan ketim. Diyar diyar te digerim. De bibêje, de bibêje rindika min. De bibêje delala min. Ez dîn bûm, ez dîn bûm çiyan ketim. Diyar diyar te digerim. Ax li min dinyayê. Malê me par par bûne, dilê me bûye çarkerî. Sîreta dil me çi ye? Neyar ketine ber derî Mane bese sînemê Fermanan li ser me barî Îroj dem nehatiye ku em bi yektir yekserî Malê me par par bûne Dilê min bûye çarkerî Sîreta li mer me çi ye Neyar ketine ber derî Mane bese sînemê Fermana li ser me barî Îroj dem hatiye Qe em yek bû del bi serî. Dengê we her li dinê bê. Mala we ava bi rastî hem dengê we xweş e hem stranê we xweş in. Gulsînemê jî straneke pir xweş e. Xulamê te me. Spas dikim mala we ava ez bêjim. Hem çî köfteya me xwar û hem jî barê giran da ser te ne wisa? Ez barim îro tu ji bo xwarinê hatiye. Birayê min e. Te hîle lê kiriye diyar e kîloya te a wî binêr a li Ew dişxile dixwim. Ew jî pir baş e. Hinek em bêjin rejîm bike ne wisa? Nabê. Te got ne li gor tê. Wisa rind e ya. Wisa rind. Na na pir lê hatiye pir delal e ji bo tenduristiyê ji bo saliqê dibêjin. Xwedê ji te razî be. Xwedê ji te jî razî be em bêjin. Ê baş e em bêjin. Ez barim piştî weşanê tê berî me hemiya tê herê bixwîn. Kam li mehîra te bipirsin ya te hinekî tarîfa wê got lê mehîra şîrîn yanî dibêjin dims û mast bi hev re baş nîne nizanim. Doktor wisa dibêje. Memleket dixwe Ewa jî pekmez e. ti kes jî nexweş neke. Pekmez e. Ew Dims e. terîfa wê bidim. Dims e. Yani hinekî behs bike çawa tê xwarin em bêjin. Niha em xwê naxwinê wexta me hîrê Erê dibêjin diqetê ne wisa mast. Mast em hêk pêxivin. Mesela terîfa wê bidim. Du şûşe mesela em danê xwe dikelînin ya. Û firaxkê de jî mastê xwe û hêkik. Hêk nahêlê biqetê. Hêkik û di kevçiyê ardî mirov tevlî hev dike. Piştre jî ava danî wexta dikelê ya germ germ mirov têxê terbiya xwe de. Mirov dîsa wê tevlî hev dike. Hêdîka mirov têxê nava tencereyê xwe de mirov hemî hev re tevlî hev dike. Mirov divê Dîsa tevlî hev bikê nava quşxanê de mirov divê hîç destê xwe jî nedê dîsa neqetihê. Hêk nahêlê biqetihê. Belê. Mirov hêk nexîne diqetihê. Ew ava germ ji nişka ve dikine carna hêk di nav de çêdibe ya. Belê. Mirov divê blender mirov çêke hîç îdîayê nîne. Hîç naqetihê. Mirov piştre xwê naxwiyê. Ji xwe piştî keliha eger mirov bixwazê mirov difsê bixwê û cemidî qeşayê. Mesela ket zehf rim e. Ey wala pir germ e. Agê Cizîrê yek çar. Belê Cizîr niha zehf germ e. Mirov qeşayê têxî û difsê mirov şîrînan şîrîn dixwê. Yê dixwazin jî mesela şînatî ne'ne'e û bexdenoz e mirov piçûk piçûk çêdikê têxiyê. Yê divên germ dixwin yê divên jî cemidî havînê cemidî dixwin. Aliyê me cemidî dixwin. Belê. Mêrdînê mesela hem germ hem cemidî dixwin. Ehlê diya min jî zilamê min jî mesela hem germ hem cemidî dixwin. Cizîrê mesela divsê lê dikin dixwin. Şîrînayî ye xweş e. Me her dûk jî anî min got tam bikin înşallah. Înşallah em ê tam bikin. Ez ditirsim Abdurrahman bek beriya me bixwî lê em birçîna hatib beriya me. Ê baş e mala te ava. Ez barim tu şevê dî mesayeke baş te daye te û qas xwarin te hazir Min re ne zehmet bî kêfxweşî de min çêkir. Ji ber ku tu bi dilxwazî çêdikî Belê hiç hiç. Zarokê te nabêjin dayê tu ziman zeman nadê me em bêjin tu her tim xwarinan çêdikî. Ez hemû wan re jî dikim. Te heyar dikî yanî. Sibike Zû çêdikim tişta. Zemanê min zarokê min re jî heye elhemdulillah mala min re jî heye xwarinê min re jî heye. Ha yanî li malê pirsgirêk çênabê ne wisa? Nexêr nexêr. Ê baş e wê demê em çi tavsiya li wan kesê ku dixwazin wek te hem li mala xwe îş bikin hem jî ji zarokê xwe re ji zilamê xwe re wext bimîne pirsgirêk dernekeve mesela te tê çawa dikî? Çunke hinek însan em wê eyarê nikarin çêbikin. Yan em bi wî aliyê kar de zêde diçin yan bi aliyê malê de her du denge. Dengê. Pêşî bila heyatê de mala xwe îhmal nekin. Bence mal muhîmtir e. Hemî tişt tê û diçê. Lê belê zilamê min rû, zarokê min rû, havalê min rû, dostê min rû. Carna em diçin havala wexta berê jî ez zehf faal bîm. Hîç min havalê xwe jî, zilamê xwe jî û zarokê xwe jî îhmal nedikira. Çawa jî bê Lê bakiyê cem rû. Mesela min rû hevalê xwe re êwîtî dike hêdî her kes telefona xwe serê xwe narakê. Temam bila meslek bê ama çawa zilamê min rû ji îş tê mesleka wî wêdê dimînê bila yê me jî zemanek yê min rû ji aîla min rû jî hebê. Heqê aîla min rû jî ser min rû de heye. Min rû sipehî çêkê min rû çi çi dixwazin bila wê xwestina xwe herin. Xwarinê de ne baş bin bila xwe zorê nekin. Çi de baş bin muheqeq Xwedê Eze ve Celle tiştikê de însanekê ewî dî kiriye. Tecrübe çi dibêjin? Wê îşî de muntezam kiriye. Yani mesela ez xwarin çêdikim, ez xwe wê dî bikim, ez xwarinê de baş bim, ez ser wê îşî diçim. Ser îş çi îşî de baş bim bila ser wê herin. Xwe zorê tiştikê nekin. Bila seb vê ewîdiyê jî seb sosyal medya pere qezenc bikin çünkü zemanek ekonomî henî zor e divê her dûk jî bişixulin. Hinek hene nikarin ji derve zorkê we hene. Eger xwarin çêkin hinek difroşin. Zehf tiştî spehî ye. Bila bifroşin mesela terîfa fekên sayfa de ji xwe re çêkin û resmê wan bikişînin bêxin bêjin em difroşin. Gura we çi dixwazin bi gura wê herin. Bila xwestina gur dilê wan bê lê belê aîla xwe jî muheqeq îhmal nekin. Yani ez barim serkeftin ji wir tê ne wisa. Tu malê îhmal bikê paşê wê piştî saetekê wê pirsgirêk derkeve. Wê bêjin çêneke, destûr nadin ne wisa. Ev hemû wê bibin sıkıntı yani. Tabii zilamê min rojê gerek yani hem welê ya divê zilam jî destekê jinik be. Jinik jî tiştek welê bixwaze denge zeh muhim e. Yani hem aile xwe jî hêvî bike zilam jî destekçiyê jinikê bê. Mesela jinik bêje ez dixwazim bişixulim lê belê zarokê min hene ez malê bişixulim. Zilam vê êwîdiyê wexta were malê Piştî reheta xwe kirî dikare jinikê re êwîdî bike fekê zaroka ya de êwîdî bêjê destekê bidê destê pişta wê bê. Tebî tebî aynen öyle. Zehf tiştek muhîm e. Aslında 13 sala zaroka min çênebî. Psîkolojiya min Instagramê de zehf baş bî. Belê piştî zarok çêbî min sayfa xwe ya milyonek û 500 dewir kir. Ha piştî zaroka te çi 13 sala çêbû. Çünkü heyata min zaroka min e. Elhamdülillah. Çünkü psikolojiya min jî rehet bî. Min xwe welê mijûl dikira. He ji xwe dibêjin ê ku zarokê we çênabê bila psikolojiya we baş bibe. Belê. Paşê Xwedê Teala înşallah wê bike qismet. Yani Belê înşallah welê jî çêbî elhamdülillah. Min xwe welê mijûl dikira. Ev jî zarokê min bîn. Welê ya havalê min de hata. Te wextê xwe bi wan re derbas dikir. Belê. Te xwe pê mijûl dikir. Belê mijûl dikira yani min nezaniye tiştî ku lê mijûlatiya min êdî bê. Zilamê min jî Xwedê jê razî be hiç negot çima de. Sadece pêşî digota ev çi dikî resma dikişînî. Ez fêm nakim tu çi Xwarî dikî mesela sifra min daniye min digota deqekê ez ê resmê bikişînim bêxim Instagramê de. Tevî welê piştre dît xelk wexta wesfê min de ya de havalê wî digotan Mayda san pîreke te ye falan. Hêdî hêdî tu nas kirî. Belê belê belê. Ê nedigot keçê em birçî ne ka bise wêne nekişîne. Em birçî hiştin. Ne min digot resmê bikişîne piştre min digot tebî. Zavayê me bîne Nexêr. Nexêr. Wayê diyar e ku tu gelek xwarin jêr çêkirine bila zavayê me jî desteka te kêm neke. Wayê diyar e. Piştî zewicî Ê piştî van xwarinan normal e kîlo bistîne. Ka xanima te jî xwarinê xweş çêdike ji te re diyar e diyar e wayê Ji kîlo standine. Xanima min jî pir xweş çêdike. Ê destê wê jî sax. Êwa destê wê jî sax be înşallah. Her û her hebin. Xweş qaytime dikir. Xanim heme bila hebin ne wisa. Xanim heme destê wa destê wa xweş e destê wa de xweş e. Yani xanim nebin. Mêran qîmetê jinan bizan. Belê. Yasîn tu zewicî te kîlo nestandiye. Xanima wî rahmetî bû. Ez zewicim. Xanima min Xwedê lê bê mekanê wê cennet be înşallah. Salek bû. Bibore me nizanîbû tabî ji ber vê me pirsiya ma. Qederek Xwedê Teala înşallah cihê bike cennet em bêjin. Ê baş e em ê berdewam bikin. Em behsa Reyhan Şerbetî bikin hinekî te ew çawa çêkiriye em Reyhan Şerbetî Reyhan. Her kes çê dike lê her kes xweş çê nake. Ji ber İnşallah xweş bê tam dike. Rengê wê pir baş xuya dike, zelal xuya dike. Belê. Ez wîya zaf meraq dikim. İnşallah. İnşallah tam dike. Demetekî Reyhan û sê lître ava kelandî. Demetek bes e? Bes e. Yani tabii pazar yani wexta mirov çikûdê distînê eger hindik be yani demet tê demete yani ferq nake ber çavê hewa çav mirov spehî dişûn pêşî pelê wê wî dî dike û sê lître ava kelandî û di şûşeyê avê di şûşe û nîv şekir û Lîmûn tuzî bê hebê lîmûn tuzû, lîmûn tuzî nebê lîmûn di lîmûna miro êdî ya da sê lîmûna miro wira tama devê xwe û tarçîn û di sê di qerenfîl. Belê. Miro çar saeta welê devê wê girtî bila dema xwe heçku wek çakê dema xwe bistînê. Belê demleme. Ça mesela ez genelde şev piştî mêja sibhî mesela şey piştî mêja sibhî ez çê dikim. Sibhî wexta saet dehê dirabim çar pênc saeta welê dema xwe distînê ez suzgeçê te ewîdî dikim şûşa de û pêxim ewîdî de dulabê de. Belê. Welê cemidî havînê xweş e. Me îro tarîfê te hemû standin ez bawer. Lê xem nake ya temaşevanê me bila ew jî hîn bibe. Hebê hebê parvekirinê mezin mezin dibêne wisa ê ku em bêjin nizanibin heta ha Maîde xanim nedîtibin Maîde Aslan binvî Aslan binivîsin biborin ji ser Instagramê derdikevin ev tarîf hemî jî û sunumê te jî tê de hene ne wisa sunum sunum jî dike ew hemî tê de hene hûn çi bixwazin êdî ji zilamê xwe re ji zarokê xwe re malbatê xwe re hûn çêkirin hûn dikarin ji wir tarîfê bigirin em bêjin ê em bêjin Maîde Ew kesên ku van îşa dikin gelek cara mesela pir bi ser nakevin. Gelek sayfe hene em lê dinêrin yani di YouTubeê de hene, di Instagramê de hene, li ser Twitterê hene van tarîf marîfa didin lê ew pif ya te çi ye? Ew ku em bêjin pişt ku tu bi ser bikevê, tu ji wan cuda bibê, tu ji nav weqas însan û bi hezaran însan hene îro tu xwe navê tarîfekê binivîsî gelek sayfe derdikevin. Belê belê zehf milyonê hene. Bi milyonan hene ya. Ya nesîb e aslında hemî tişt ne welê ye. Yani mesela tu vê dêyî ne nesîb e. Milyon pîrek hene dê nesîb e. Mirov qedera mirov de Xwedê Eze ve Celle rêya mirov vekê. Mirov dilek rast bê Xwedê muheqeq derîkek xêrê ji mirov re divekê. Yani her Her û her ne ew derî girtiye. Muheqeq derîkek ji mirov re dibe mirov ji wê deriyê de diçê. Mirov dilik rast here, mirov sibehî çêkê, heqê wî bide. Yanî tiştek mesela mirov diçê xwarinkê dixwe ji derve. Eger nexweş bê carek dî mirov naçê. Rast Welê jî. Mirov mesela dikevê sayfakê de carna mesela kes ji vê tê de mirov difekê aha çiqas sibehî. Mirov difekê sayfa wê de aha demekî shoppingê değer. Yani mirov dikare vê însanê wî dî mirov tişt ne jê bistînê. Hinek hene vala ne. Çünkü tu dibînî sadece yê xelkê dikişîne xwarinê. Tu dibêjî seb çi ez takîba vê dikim. Lê belê hinek însan hene hemî tiştê xwe ve tejî dikin. Ne ez behsa xwe nakim mestir zehf însan hene. Behsa we dikim mirov difekê heyata we mirov mereq dike. Mereq jî zehf me. Tiştek mirov ji we re mereq bistînê. Hemî tişt ne wele mereqê dest pê dike. Mirov mereqa vê tiştê dike, mirov wele dest pê dike. Yek lêkolîn dike ka çawa bûye. Belê, ji te re jî mereq muhîm e, ji wan re jî mereq muhîm e. Tu jî mereq bikî û tiştek spehî bêxî ortayê de baş e. Ji ew jî mereq bikin, bikevin sayfa te de tu leh tiştê nû yenilikçi yani mirov çiqa tiştê nû derxê bêjî belê firaq jî welê ye. Mesela firaqeke wî tê kirin bêjî Mayte Hanım ev firaq ji te ji kû de kiriye. Hinek Aslında fekî her kesî cem wî ew firax cem her kesî heye fakat tu tiştek welê dikî tiştekî belê ecêba we diçe dibêje demek ki em vê firaxê welê îstimal bikin. Rast e. Çünkü her kes wek te got yanî erê gelek firax hene êdî bi hezara çeşîdê tepsikan hene nizanim bi hezaran qedeh hene şûşe hene tu nizanî êdî kîjan kîjan e. Belê malzeme jî welê ne. Mesela xwe sê malzeme te hebin Tu tiştek dît derxî, ez tiştek dît derxim. Rast e. Mesela ev yarışmaya em navê wê nebêjin televîzyonê. Heman malzemê didin ama her kes xwarinên cih cih Belê ew îşte yoruma mirov e. Qet tu nefikirî gelo tu derbasî yarışmayeke wisa bibî em bêjin. Zehf ji min re hat. Ez qebûl nakim. Ez tev xatirê hewa hatim. Tev xatirê Necla hatim. Belê. Milet dixwaze bikeve wan em bêjin yarışmeyan de. Xwestina min xwarinê min ber çav bin. Nê mala Necla ava bi xêr avê îro me te nas kir em ê xwarinê te team bikin Xwedê jê razî İnşallah îro jî rojkê werin kerem kir mala min jî. İnşallah rojekê Necla dengê me te bîst newsa em rojek herin qet ji bîr nekin em bêjin. İnşallah rojekê em bibin mêvan te. Tu jî be mêvanê me lê ez barim wek te em bikir nayîn. Estağfirullah, estağfirullah. Ê baş e Mayîde. Em bêjin hinekî ji stranekê em guhdarî bikin. Em paşê em dîsa Kilama? Kilamek. Hinek jî kilam bila milet aciz nebe serê sibê niha li ser sifrê dilê wa çû xwarinê niha dibêjin ka îro em çi çêkin. Em îro bêjin filan xwarinê çêkin ji wan em xwarinekê bifikirin. Tamam. Kîjan malam çûna işlelim. Kilamê we guhdarî bikin di ber ve jî xwarinê çêkin. Malam bar kir lele çûne garle dîne lele rindele yogin min Cani xamın lele nagrım baranne dîne lele rindele yogin min Cani xamın lele nagrım baranne dîne lele rindele yogin min. Ez din nebûm lele tez din kirim le dîne lelerin dele yo giryay min. Ez ker nebûm lele tez ker kirim le dîne lelerin dele yo giryay min. Goşte mehanınle mişku maranle Dine lederindele yo geryayımın Goşte mehanınle mişku maranle Dine lederindele yo geryayımın Hanım ele hanımı bu kamala bavemini Çiçek arem şadini tu söz ne diye kedini Hanım ele hanımı bu kamala bavemini Çiçek arem şadini tu söz ne diye kedini Hanımı tu hanımı tu çubiska gulatini Kerem wererune agırdayne serqanune Hanımı le hanımı tu çubiske sulatini Kerem ke wererune agırdayne serqanune Hanımı dünya deme neme derde neme geme Ez aşıkı çavet deme Vez hayrana bejna deme Hanımı tu hanımı neme derde neme geme Ez aşıkı çavet deme Ez hayrana bejna deme Saat xweş dengê we her dinê bê mala we ava. Ez barim tenê te bi xwarinê xelas nabê ji destê me. Çima tu zanê em behsa fenomentiyê dikin tu jî fenomenî. Taqîpçiyê te jî gelek in. Ez li sayfeya te min nêrî. Ez ve gudar dikim. Me hinek bi Xanga min fenomen e, ez jî gudar dikim. Fikirê wî bigirim ka çê çer dike. Na na waye 50,000 Herê, em jî takipçiyê, rind e, 54,000 em wan jî Mavî bêjin. sikliyê. Gelek takipçiyê te hene ji û bi heman awayî zarokê te jî wisa li cihê baş in û tu karmendekî, girîşimciyekî. Hinek jî em behsa te bikin tamam aliyê xwarinê me Ayda ji me re behs kir. Me tu derketiye gelek em bêjin televîzyonan jî me hinekî me got em pêşî destpêkê bi jinan dest pê kin. Ê Xalê can. Nefikire ku em ê wisa te berdin. Her du ji xanga min in. Mala te ava spas dikim. Erê Abdurrahman Delen. Ez çer bêjim çer bikim pir haberê min derketine yanî haberê baş in. Sewa jinan şiir yazmış kiriye. Yani kadın şiddeti ile ilgili. Yani ji bo tundiya li ser jinan wisa mijareke pir girîng e. Çocuk istismarı şiir yazmış kiriye pir başarılı yani pir tutulmuş o. Yani hûn bi helbestê xwe, bi şiirê xwe hûn dixwazin deng dengê xwe bilind bikin ne wisa? Hem ji bo tundiya şîdeta li ser jina, hem ji bo îstîsmara zarokan. Bi taybetî jî ji bo gelî re pirtûka we, ev pirtûka me nîşan da, ez carek din nîşan bidim çimkî önemlî ye li gor min. Gelî re vê ji bo depremzedeyan. Ne wisa? Mixabin depremeke mezin li welatê me qewimî wek felaketa sedsalê. Yanî qene bê hem hûn ê helbestekê bixwînin ji evîndarê xwe re bixwînin ji zilamê xwe re bixwînin hem jî hûn ê hindik jî bê alîkariya depremzedeyekî bikin. Ne wisa em bêjin ev pir giring e. Yanî xebatê ku hûn dikin jî gelek önemlî ne, giring in. Ji ber vê em hinek behsa wan xebatê we jî bikin. Yanî hûn tiştên ku ne ji bo xwe, ji bo milet hûn dikin ne wisa? Hem dibêjin ya. Ez boyê xwe tayî nakim aslında. Yanî yaşê min hatiye pêncî. Ez girê çer fayde li bûam. Yanî sewa miletê xwe, sewa însanê xwe. Wer dikim. Yani yapmış olduğum işlerde de bu var bu şekil. Daha yani profesyonel yani işe kaçı. Karê xwe profesyonel Tabii tabii profesyonel çê dikim. Mevkirin kusuran valla kurmacı tam nikam baş kir. Zazakî İdare bêjin dikim hem yani. nakê. Yani Na na pir baş e. Em fêm dikin Zazakî jî karim bêjin pirsgirêk nîne. Yani yapmış olduğumuz işler baş e. Milet pir hez dike. Milet pir ji min hez dike. Ez ji wan pir hez dikim. Çünkü ez şêxa doğru çê dikim. Rast. Yani Mayde jî got ya hûn çi bikin rast bikin ne wisa? Yani ji esasê îşa ev ez bawer im. Em ozan in yani miletê me yani nikay bêjê dile getiremiyorlar. Nikarin xwe baş bêjin. Biz getiriyoruz, dile getiriyoruz. Hûn bi stranê xwe, bi helbestê xwe hûn tênin ziman. Nasıl getiriyoruz? İşte şeiran, Klaman çêdikinê ê klamê me hene giş tirkî ne tabî yani kurmancî kurmancî me înşallah yekî çêdikim Xwedê nesîb kerî. Yani armanc jî yani amaç ez bêjim ji xwe ew mesaj dayîna mesajê ne wisa bi tirkî, îngilîzî, kurdî, erebî qet ferq nake. Yani dema we ew mesaj da bi klamê xwe ew digihê gelek însanan ji xwe. Ê mesajê mesela min sosyal medyayê mesajek da ew sosyal medya şarkısî Türkiye'de patlamış o. Sozê xwe war rind in, war rind in. Tirkiye tabii yani pir baş e. Mesela diyor herkes açmış bir oturum evde kalmadı huzurum. Bu işin sonu uçurum bunun adı sosyal medya. Hanım beğeniler bekler ocakta yandı yemekler boşa gitti tüm emekler. Bana söylüyor herhalde. Bunun adı sosyal medya. Çok anlamlı sözler var. Diyor ki işte e, kızım Facebook'ta dolaşır, ne gelse hemen paylaşır. Bütün dünyaya ulaşır. Bunun adı sosyal medya. Hmm. Herkeste telefon, tablet edilmiyor burada sohbet. Bana da diyorlar sabret. Bunun adı sosyal medya. Hmm. Yani Brasil ser medyaya civakî pir baş Sosyal mesajik heye ji xwe vê Mesajik tê de heye ji xwe. Tabii ama mere gerek haş kullanmış gerek. Sosyal medya pirinde serê xanga min çiqa işkî başarlî dike. Ser çi? Ser sosyal medyayê dike wer ne? Xango. Ama mirov tabii mala xwe jî îhmal Pir neke, baş e. hevalê xwe îhmal Ama kullanmış ke yani. Tu jî fenomenî ya, tu jî wextê xwe didê malê yanî em bêjin yan tu her tim wisa di înternetê way te li serê te mesaj jî yas kiriye, te helbest jî yas kiriye ka em ê ji Yasîn bipirsin. Sa televizyonê, radyoyê, na Instagramê nizam işte Facebook falan. Wira da tune. Ha, tune. Yani No, no, yo, da şey- hez, hez nake. Ez hez nakim yani gireyim böyle şey yapayım yok. Takipçiye de gelekin ji ber Ama pır hez dikin ji min ez mecburen ay, hiç kimseyi de geri çevirmiyorum yani. Gişt kanada yazmış dikim yani diyorum işte Hango, Bremen işte pır hez dikin. Ben cevap dedim ya ama hatta var li ser biskinim yazmışkim zaten şirket amı ne eser şirketi mi çer bikim diye mi? Wextê te tune. Tu karmendî heyran. Zan. Xwedê karê te zêdetir. Xwedê ji te re Lê gotinên mayî de heme te piştrast kirin. Yanî te bêjin tasdîk kirin. Mayî de çawa got divê em dirust bin, rast bin, li gor wê takîpçî tên. Em ji bo takîpçiyan nakin ji xwe ew ji bo Buna me tên. Êwe jî wisa ye ne? Tabii Yani hangam. wan Ez gotinan yani. aslında öyle ya. Ez zaten tiştkî wer hani kotî motî rast hatin ye. Hemen silmiş dikim dedim. No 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 aman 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 jimi tut diye mi? Bila sayfeyê we de xuya nekê. Yani takipçiyê rast. Xeberê negatîf bile nebin. Na, çünkü çer bikim xanga min ez dünya kadar televizyon derketime, gazete derketime, haberler derketime, işte Cumhurbaşkanı ban kiriye, tebrik kiriye. Rast Serokkomar Erdoğan jî bakir bûye. Yani Amerika ve çer yani işte geri tişteka doğru yazmış geri. Yani Mesela çi yazmış kira sosyal medya. Yani li ser medyaya civakî sosyal medyayê êdî piştî demekê divê em pir dîqat bikin ne wisa ew li ser me dimîne. Yani tiştekî şaş di sayfa me de hebe êdî ew her kesê bêje ah filan kes wisa etîket bide. Ew ser te eskine xango. Tu çi jî bike paqij nabe ne wisa. Ev jî yanî talûkeyê aliyekî dî sosyal medyayê ne ne wisa em bêjin îro yek were li wir tiştekî ji te re binivîsê ev jî talûkeyeke mezin e. Motivasyona min ji wir dikeve mesela xeberek nexweş divinîsin tu tiştek sibehî jî çêkî xwarineke. Dibêje mala me nîne çima tu were dilê me dişî. Mesela. Yani tiştê ku basit tê dikare motivasyona min rû xirab bike. Rû hiç tiştê olumsuz nebîne. Ama carna tabii ewê dî dike min rû jêr dike. Demek ki min rû tişta dîqet neke ber çavê insana jî. Tişta hinek Ew jî divê mahrema me êdî yani ew sayfeyê ku em tiştê ku em parve dikin çünkü em jiyana xwe li wir nîşan didin. Em heyata xwe li wir nîşan didin. Belê welê mahrema ama ne welê ye. Mirûş her kesî re divekê tiştek mehremiyet namîne aslında mirû divekê. Êdî dema em bêjin bêjin Sınıra we mirû divê sınıra xwe bêxiyê. Yanî em her tiştî nexnîne em bêjin ku dema kesekî got mayîde a acaba mayîde li malê çi dike? Bila nizanibin ku mayîde li malê em bêjin bi zarokê xwe re çi dike. Bire yani mesela divin hinek zehf ileri bence sınır hemî tiştî de sınır xweş e ya. Edeb xweş e bence. Tiştek welê sibehî ye, fîstanek sibehî ye bence. Yani her tiştî de bila Gîzemek hebe hemî tişt böyle şikere ne xweş e. Yani bila her tiştê ber çav jî bê mirû nazar jî heye yani dînê mirû înancê mirû jî dewelê ye. Mirû hemî tiştî ber çava bike tiştik nesbehî çavê nesbehî jî hene. Çiqa yê sibehî fekin jî yê sibehî jî hebin yê nesbehî jî hene. Em îmana vê jî dikin. Yani em çi karî bikin wisa ye ne wisa mayî de yani îro Tu çi karî jî bike îla hinek dibêjin ya ev çi dike kêr nayê dixwazin te reş bike. İşte ev nazar e tiştek nesbehî difekê te. Tiştek nesbehî ji te re dirêkê aslında. Aslında ew nêrîna wê ye yani ew enerjiya wê tabii carna mirov nexweş dikeve tiştek nexweş dike lê belê hinde çavek nesbehî difekê te mirov nexweş jî dikeve. Carna mirov nexweş e xeberek xweş mirov dixwîne mirov baş dibe. Xeber jî ew enerjiya wê jî heye. Yani çawa jî bê mirov xwe rast bike. Enerjiya insanan jî heye, enerjiya her tiştî ya îro mesela enerjiya te baş nebe ew enerjî tê ji min re jî. Mêvanê min em bêjin dilê wî baş nebe, li vir aciz bibe ez ê jî aciz ez ê bijim ya mêvanê min çima aciz bû. Ew enerjî digê me jî. Belê mesela min bû carna çi çi hava cem havalê xwe sifrekek welê danin welê sibehiyê ne serê wê heye ne binê wê heye. Ama dilik xweş nake. Mesela rûyê wî welê rûyê wî me'dê wî tirş e tu dibêjî. Nan û panîr vane, çak vane, mirov sihbetek sihî bikira. Vî zemanê xwe vê sifra re ne teab muheqeq wê sifrê çêkirê teabî ye. Mehdê wê hatiye xwe. Ne. Min tiştek welê naxwazim. Sihbet wê sifrê jî bila geş bike, xwe jî geş bike. Tama wê xwarinê jî namîne. Ji xwe bifikire wisa xwarin dixwe lê wisa rûyê wî mehdê wî kiriye, mirûşê wî kiriye. Ya tu dibêjî gelo bi zorê ez hatime, ev xwarin bi zorê çêkiriye. Însan naxwaze yanî her xwarin jî bixwe. Xweşî xweşî zimanek şîrîn çiqa xweş e. Zimanê şîrîn dibêjin ya marşquliyê derdixe. Belê. Bila mar bila ji wê devê. Ê rast e. Ê em bijin temaya helbestê te, şîrê te bêtir ji xwe te got ez ser bêtir şîdeta jina û îstismara zaroka. Ji xeynî wê tu li ser çi helbesta yanî em bijin şîra dinivîsî? Şîra. Yani tu kîjan şîra bêtir dinivîsî? Çawa îlham ji te re tê? Tu ji kê îlhamê digirî? Ez çer îlhamê digirim zanî xwengo nika ya piya min hindikê ferqlî ye. Ez duygusal merim e. Pir duygusal. Hassas. Ez yani naxwazim kî kes min ra qirilmiş ve üzülmüş ve giş giş rin bin. Tu naxwazî dilê kesî bişkê lê Sev sev dilê ama kesî. însanê wisa heme dilê wa pir diêşe ya. Belê. Ama dilê me pir diêşe. Dilê ê me ê wek me dilnizm dilê me pir diêşe Evet, ne wisa? evet. Dilin pir diêşe car caran. Yani kılam çer derdikevin, şiir çer derdikevin. Mesela kadın şiddeti ev hani zarokî cem û Boğaza wî jêkirin wî ya. Li cem dayika wê. Ew pir zora min çû. Yanî ez wekî zarikan rûniştim giriyam. Ema ew dîmen dîmeneke pir xerab bû heqeten. Yani Emîne Bulut bû ez bawer im. Erê digo Yani rehma Xwedê lê digo bê. işte şu geçiyor. Kadınsız bir dünya yaşanmaz olur. Kadın ana, kadın bacı, kadın eş. Kadınsız bir dünya yaşanmaz olur. Kadın sevse vezir eder kocayı. Kadın doğurur doktoru hocayı. Kadınsız bir dünya yaşanmaz olur. Yani insan e, gerek diya xwe hez çer hez dike se xanima xwe jî hez kerî. Serê diya xwe çer hez dike se xanima xwe kerî wer hez kerî. Xanga xwe jî wer hez kerî. Yani e, em çer e, naxazinekî işte xanima me tişt pê biwî işte diya me xangên me Li der jî me gerê wer seyr bikinê. Divê wisa bifikirin ne wisa em nebêjin ew yê filan kes in a me bila her tim baş be ê xelkê me neçûye. İşte yani. Yani ev hişmendî baş nîne. Baş me li gerek seyr kir yani wekî diya xwe, wekî xanga xwe. Wekî keça xwe. Wekî keça xwe. Vana qîmetlî ne. Boşuna negotine ya sewa jinan. Şiirler yazılmış. Rast e. Ew kesên ku dibêjin jin baş nînin yan jî bi çavekî xirab dinêrin, bila ji bîr nekin ku me jina pêxember anîne dinyayê ne wisa? Yanî çiqas tiştekî Mêr gerek qîmeta wan bizanî. Cin bin dingê we de ye. Me gotina wek te got cinet di bin piyê dayika de ye ne ê bava de ye. Ê bava Yanî çunku dayik û jin em bêjin bi taybetî qeten bêjin ya dara şikestî ne. Hin zilmê bi rastî li wan dikin lê înşallah. Çi ama? Çiqa mirov pîreka xwe jî diya xwe jî sermezin bike û ser serê xwe êdî bike Xwedê Eze Wecelle jî rêya we divekê. Ji xwe ew serkeftin we jî dilkê xweş dike ne wisa dilê we jî xweş dike yanî bi hev re hûn mezin dibin. Ê we bi kurdî jî helbest nivîsandine şîr. Tu dikarî ji me re bixwînî? Tabî tabî kurdî jî heye tirkî jî heye çar dixwazin wer bikinî yani. Ez dixwazim hûn helbesteke ku kurdî we do nivîsandine ya di pirtûkê de bila hem Temaşevanê me zanibin ku gelî ra erdhêjzede, depremzede piçekî zêdetir dibe. Yekê ji me re bixwînin em ê dilxweş bin, keyfxweş bin. Te gotibû tem bihar e, keçê dîsan tu nehatî. Tu heşûn guliyê darê, keçê dîsan tu nehatî, keçê dîsan tu nehatî. Kewa gozal helîn çêkir, deşt û zoza çiçek vekir. Çûna waran malan bar kir, Keçê dîsan tu nehatî, keçê dîsan tu nehatî. Payîzat ser merg û giyan, berf bariya serê çiyan. Guley daran pel veşiyan. Keçê dîsan tu nehatî, rindê dîsan tu nehatî. Kewa gozal helîn çêkir, deşt û zozan çîçek vekir. Çûna waran malan bar kir, keçê dîsan tu nehatî, keçê dîsan tu nehatî. Li bavê me bû zivistan way dîlberê. Ketim gülistan Li baxê me bû zivistan Way dîlberê tum gülistan Way dîlberê tum gülistan Çilmesin bu Bağ û bostan wera dezim malım xirab Ay dilbere xeme nalî Feqiyê teyran edî kalê Nexweşekî kurve hanî. Xortiya min çû ez kalim. Nexweş ketim pir dinalim. Şev roj were were zalim. Keçê dîsan. Tu nehatî. Kewe gozel hêlîn çêkir, deşt û zozan çek vekir. Çûne aran, malan bar kir, keçê dîsan, keçê dîsan tu nehatî, keçê dîsan tu nehatî. Tu him gulî him reyhanî Tu him derdî him dermanî Tu him gulî him reyhanî Tu him derdî him dermanî Tu him Derdî hem dermanî hem hekîmî hem lokmanî weranê malê Ay dilberê qemenalî Feqîr teyna edî kalê nexweşekî Derdime. Saet xweş hem qelema te sax bê ez bêjim hem dengê te sax bê gelek baş e. Lê helbesta lê lê dayê bala min kişand dîqeta min kişand. Dayê. Paşê em bixwînin bêjim ya te pir bêriya dayika xwe kiriye xurbetê pir em bêjin tesîr lê te kiriye wisa te nivîsandiye dilê însana diêşê. Me behsa dayikan jî kir te behsa Emîne Bulut jî kir. Bi rastî tesîra dayika pir giring e ne wisa? Dema ez jî dikim çavê te tijî bûn. Ez xanima min xanim kîverî delal e Xwedê heq ji wî razî be. Ey Xwedê jê razî be. 20 sal tam 20 sal qaytê diya min kir qaytê bavê min kir. Maşallah. Xwedê jê razî be. Her du jî rahmetlî bûn tabî. Xwedê rehmê li wan bike. Xwedê Bêje bêje. Ew pesnê xanima xwe didê ne. Diya min az önce xanga min bas kir aileyê xwe. Ez aileyê wî nas dikim uzak yanî nas dikim. Diya min bavê min Werî delal werî rind her tabi kendine göre anası babası çok Tabii kıymetli. dayika û bavê her kesî ji wan re xweş e. Ama dayika min dayikî wer û ser kotîtî nedixwast. Digot bila te re kotîtî bikin tu wan re meke. Demek geliya dî we got ya ez dilê kesî nayêlim ew ji dayika we tê. Ê ê mayî de jî ev Çêkirina xwarinê ji dayikê tê. Evet. Dayik stûna malê ye ne wisa bê? Xweş çêkiriye yanî anne baba dew û bav pir önemli ne. Evladê xwe çerî tiştê min jike wer te re. Ê min jî du layê min heye. Xwedê emrê Lawkî min öğretmen e matematik öğretmeni, lawkî min avukat e. Parêzer e. Xwedê ji te razî be. Du tenê jî tornê me hene. Ha maşallah Xwedê emrê wan dirêj bike. Muzab Muaz ve Musab. Maşallah. Muaz ve Musab. Ê Xwedê wa bi navê wan mezin bike bawayekî salih emelekî salih. Ew hatin tabî min zarokên xwe kirin kenarê ew torun hatin ya. Dibêjin torun werin ji zar wa şîrîntir in nizanim rast e ne rast e. Lava gûz e. Dibê Ango pir xweş. Zarok gûz e torun nevî nava wê ye kakila wê ye. Kakila wê ye. Wala ji kakilê jî xweştir e. Te ji xwarinê hez dike heke te wisa bêje demek ev pir şêrîn e. Pir şîrîn e. Rabbim bihêle. Xweda emrê wan dirêj ke înşallah. Min wan re jî şîîr yazmiş kiriye. Oo temam yekê ji me re jî binivîse. Wayê te ji me re nivîsandiye TRT Kurdî. gazetecî. Yek nivîsandiye gazetecî me dît. Demekê te her meslekî te fikiriye te gotiye ji bo wan yekê binivîse. Kî dikevî zorê? Kî zorê de ez ewan re yardım dikim. Tu ji me re nanivîse em kêfxweş in wala TRT Kurdî mala me ye sax bê mala we ava em bêjin Ez nika herim Sembolê yekî ez miş dikim dişînim me re. Tamam ji me re bişîne em ê li vir bixwînin. Careke dî me wê bikin mêvan. Îlla ne zor ne wisa hinekî jî kêfxweşî em binivîsin. Hinekî bila dilê me rehet bibe. Ê baş e. Mayî peki em bijin xwarinê yöresel tu bêtir çêdike yan em bijin sonumê te gelek baş in bi rastî. Xwarinê yöresel û yê modern tevlî hev dike yan tu digêne hev du wê dengê tu çêdike? Tu bêtir Bêhtir tabii mintiqa Kurdî çêdikim çünkü diya min Mêrdînî ye bavê min Cizîra Botan e. Ay hemşeriya min e. Mezopotamya bölgesi ji xwe zehf zengîn e tu zanî. Sadece Kurdî nînin Ereb hene, Suryanî hene, Osmanlı hene. Mintiqeyek mezin e elhemdülillah. Lê belê xwarinê min de jî tebî doğu batı sentezî dibêjin ya. Her duka jî ez çunkî 35 sal e em vêdî ne Stenbol û Enqere ez elimî me. Zeytinyağlıyê Egeyê zehf çêdikim. Stenbol de xwarin me elimî ne yanî salata mezebê hemî ewî dî. Ama yê mesela yê Mezopotamya dolmaya ürkükerî ye. Ji te re bêjim pilav e. Ev hemî aslında perde pilav yê Osmanlıyê ye. Lê belê Tirk wek Kurda zehf çêne. Sêrtê, Mêrdînê bêhtir axleb çêdikin. Cizîrî. Sêrtê û Mêrdînê bêhtir çêdikin. Aslında yê Osmanlıyê ye mesela ya Tirka ye. Ama Kurdî wê êdî kiriye. Lê xwedî Zant kiriye belê. Her kes tabii hinek mehûja têxinê. Mesela Kurdî mehûja behîv û guştê mirîşk dike. Her kes gura xwe gura xwe gura tama devê xwe çêdike. Van kuş û zimiya hinek dibêjin. Em mesela yê Kurdî çênakin. Ama Osmanlı da hebî. Hinek erik jî têxine mesela. Hinek hejîra dikinê wele. Gura tama devê xwe şîrîn dikinê. Rast e. Gura tama devê xwe çawa dixwazin wele çêdikin. Her kes gura dilê xwe çêdike. Yorumik têxiyê de. Rast e. Bêhtir tebî mintiqa Kurdî ye çêdikim. Dolme ye, tawa ye. Guwece, çi ji te re bêjim çî köfte ye, perde pîlav e, ûrkûkerî ye, iroq e, iroq yê ereba mesela Mêrdînî û yê Sêrtê çêdikin her dem jî. Yanî kutilka iroqa pir tevlî hev e. Iroq Şiklê wan wek hev e. Di qelihê, di qelandinê çêdikin. Di nav goşt goştê wê danê wê de goşt jî heye, patata jî têxine hinek, hinek hîç patata naxine. Her kes gura xwe çêdike. Ama mirov nikare bêje ev rast e. Xelet e. Her kes gura tama devê xwe û çawa elimiye welê çêdikin. Lê bêhtir mintiqa kurdî çêdikim ema. Em bêjin tu kaburga dolması çêdike te got dayika min Mêrdînî ye. Çêdikim. Her kes yanî dema dibêjin Mêrdîn dibê a xwarina we yek heye kaburga dolması. Belê kaburga dolması, Iroq e. Sembûsekê me hene. Sembûsek çêdikim. Her çiqas em dibêjin şamborek, em jî Mêrdînî me. Sembûsek Cizîrî dibêjin sembûsek e. Û Mêrdînî mesela şambörek dibêjin. Her kes gura lê xwe dibêjin. Çî börek dibêjin hinek. Rast e çî börek. Ama axrebê nava wê çêdikin. Yani bêdê çî çêdikin. Yani guştê wê xav e. Lê belê em Êma em diqelînin û aliyê me baş diqelînin ji xwe li ser sêlê em çêdikin. Belê belê. Xweş e. Xweş e erê wala xweş e. Berê Rû memleket bê xweş e. Wexta li Mêrdînê wisa dayika min digot herin hewşê sêlê hazir kin em ê îro nanê sêlê û şamboreka çêkin. Belê belê. Tama wê yan jî şeveqê em razayî bûn li ser text çiqas xweş bû ya li mala tava wala heqê te em nikarin bidin. Tandur nanê tendurê heye we. Tendurê me li ser axê ne hinek ê aliyê we ez barim bin axê ne ne wisa. Yê Wanê bin Ê bin dan erê Yê me ser Yê me li ser. Yê me jî ser. Nanê me jî girover e û sehnê xalin e. Ê wa wekî lavaş e. Nanê sêlê zaten û Nanê sêlê ser sêlê çêdibe ji xwe. Ê sêlê sêlê ê tenûrê jî ê me piçek qalin e û girover e. Aliyê Wanê piçek wek lavaş çêdike. Ê me tenik in. Erê ê we tenik in. Ê me ne wisa ne. Ê me hinekî dî qalin em bêjin. Ez û Mayde Mêrdîn e. Baş Bêhtir. Yanî nêzî kilorê ye. Nêzîkî mintiqa hene. Em zanin tama devê xwe. Hûn tabî hev dinas dikin hem Ne, xerîbî ne. Wele me cara ewil li vir hev xwîn dikişîne. Me nû ve hevdû dîtiye. Cara ewil heta beriya amadehiya ku em xwe hazir kin ez neçûm min nedît jî min got ez stûdyoyê bînim bila sürprîz be yanî. Me nehat dît. Ana cara ewil me dît. Lê ji vir şûnde em ê her tim herin. Ez pîran çêdikim çi. Ama piştî vê înşallah em ê hevdû bibînin. Ango program çi hatê xilas de va pir sêr min dike. Kazmîr saeta me çend e? Nîv saet maye. Hêj nîv saeta te me îro me îşkence li te kir ez dizanim. Ew li te dinêrim me hinek tişt tam jî bikê heyra. Me neheqî li te nekir Yasîn bila çi bikê. Peki tam nekiriye nizane. Yê tam kirin bêhtir dixwazin. Çünkü tam kiriye serê wê de. Xebera te. Pêda wê de maye. Ha hişê te dibê wê tamê bixwe wê tamê bixwe. Em nizanin. Hakikaten bir xweş çêkiriye. Ango destê te sax be. Yanî min hêj tam nekiriye lê rengê wê û bêhna wê gelek baş e ji xwarin. Bêhnê wa giring e wisa. Yanî dema bêhna tiştekî xweş be tama wê jî xweş e. Bir de xango mesela çiğ köfte hani terince digirin ya dükkanan falan. Ew xwe berdidin o yani. Rast e. Ver ver hani xwe berdide yani şey ne diyorlar ona? Salıyor Ji yani. hev berdide wisa rengê wê tama wê Evet. xweş Mesela dibe. va sev te dikkat kir. Ev Sev taze ye ew makîna çêdikin. ev makine çêkirin. Û ew di sê roja çêdibe mesela hefteyê Rast e, kevin dibe. Nû kam çêkiriye. Kengê çêkirî? Sibihî. Şeva çêkir. Aa, de şev çêkiriye. Reyhan şerbeti nû ewîdî duhî şevê dî çêkir me ewîdî kir dibê hemî tiştê min îro. Reyhan got tu ji Mardinê natî? Ne ji Enqere me. Na na ji 5 deqe. Me ya Enqere te dî dibe dibe werin bibin mêvanê me. Me got belkî Mardinê hatiye. Na na ji min 5 deqeye mala min bêdê. Ha nêze. Keçi insan nebêje em ê hemû binêr TRT Kurdî li me temaşe dikin. Ser çavê min. Em ê hemû werin qisa mala te bikin. Roja ku li xwaringê xwarin baş dernekin em ê werin. Xwarinê çêkin. Çekimê bikin. Bi hev re çêkin. Remezanê jî em dikarin çêkin. Aa pir baş e wala. Tiştî xweş e. Em roja ku werin cem te bername. İnşallah. Xwarina kaburga dolması em çêkin. Tamam inşallah. Çawa dixwazin. Ev jî meşhur e wer Ez jî li aliyê Mêrdînê pir meşhur e. Yani ez jî wek te fenomen nînim ama xwarinê fêm Em ê hev re çêkin nexwe. Em ê alî hevdû bikin. Bêje îro mêvana me hatiye. Ez ê jî bim mêvana te. Tamam ser serê min ser çavê min inşallah. Rastî em gîna birçî mane birê min. Wele em Em ê çê bikin bixwin. Te got ya ew dişixulê ez dixwim em ê jî çê bikin hûn ê bixwin. Em Va serê min dêşe wele. Tabî bên û Êdî çavê me jî dibîne, mê jî dibêje wan xwarina bixwin, ez jî birçî bûm, ez çaxtirmiş nakim. Mîgrana Mîgrana min jî heye. Dibêje ez çaxtirmiş nakim, ez jî birçî bûm. Nemane. Allah Allah. Çi? We çi got me fêm nekir bir sekund. Ne? Mîgrana me heye. Aa, e tamam piştî kurabiye. Na na tu tatliyek ji wê na bixwe. Çi köfte yek ji wan bixwe. Wala heqeten. Ez ê paşê. Paşê rind bû. Wê demê me maydê dilê me têr bibore ûrê me têr bike ya hûn jî dilê me têr bikin bi muzîkê. Çavê me têr bû neka. E tamam em muzîkekê guhdarî kin ji bo ku zû xilas bê bername. Em zû xwarinê bixwin îro. Belê. Kilamekê. Na tu bixwînî ez te re ştik bikim. Piştî kilamê bila yekê bixwe ya. Bila êşa mîgrenê pir zêde ye. Wala dilê te kîjan derbas bê. Li gor enerjiya me tu kîjanê ji me re bêjê qet ferq nake. Tamam. Biraz şey olsun, duygusal olmasın çok baba bizim Hareketli mi? gitmeyelim. Tamam bila yek wisa hareketli bêje. Evet. Em hinek em rabin govendê jî. Em rabin govendê. Tamam. Belê, belê. Xwarim derdê te ez xwarim. Meke meke lemr û derdan ve Meke lemr û derdan ve meke. Sondê te wezê xwarin sondê te wezê xwarin îşev min tewa xwake îşev min tewa xwake. Hey narim rindê narim hey narim rindê narim berwa te hisi xwarin berwa te hisi xwarin. Ez ê kuştim hejandim ez ê kuştim hejandim derdê te wezê xwarin derdê te wezê xwarin. Me digo bes naziya bike hoy nazê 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 tu qedrê bawix bike hoy nazê gerden gazê jê war benda te me hoy nazê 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 jê war benda te me hoy nazê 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 hoy nazê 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 hoy nazê gerden gazê jê war benda te me Sare were razê hoy nazê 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 hoy nazê gazê hoy nazê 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 şev sare were razê. Saat xweş wala jî te got derdê wa kerem bike tu yekê bixwe kamera bila te nabîne bila mîgrena te zêde nebe ku hûn paşê dîsa bixwin. Te xweş mala te ava. Ahmet Özdemir peyameke me şandiye, ew jî Şirnex e, ji hemşeriya xwe re bi taybetî silav şandiye. Gotiye ji bo hemû mêvanê te silav. Bernameya we gelekî xweş e, ji bo muzîsyena spas dikim, dengê wa gelek baş e gotiye û bi taybetî ji hemşeriya xwe yê Cizîrê re gotiye silav ez şêr min xwarinê wê gelek xweş xuya dikin sibê em birçî bûn gotiye. Ew jî beşdarî bernameya me bûbû. Min jî silavê xwe ji te re dişiyênin. Akademîsyenekî hêja ye li Zanîngeha Şirnexê mala te ava ez bêjim. Saeta te xweş. Bi rastî temaşevanê me dema va dibînin êdî îsyan dikin. Roj roja carnan behsa wisa dikin. Dibê em li hûn li wir dixwin em naxwin. Ê em çawa bikin? Çavê we têr bibe înşallah. Înşallah em çavê we têr dikin. Bi muzîkê jî dilê we, rihê we têr dikin. Mayîde jî tarîf dan. Ê ka hê em çi bikin destê me anca ev hat. Li Enqere bila werin kerem bikin. Ê ne li Enqere jî bila li malê heta ji destê we were çêkin. Sayfeya Mayde hûn dikarin takîp bikin ji bo van xwarinên xweş em bêjin. Ê Mayde hûn tu va xwarinên xweş çê dikê? Danûstandin alişverişa te mesela dema tu dikê tu hey jî çi dimînê? Em bêjin sebzeyê ku tu dikirê, fêkiyê ku tu dikirê te kîjan noqteya dîqat dikê? Yani her şey mesela ez mesela bacanê reş eger ez kebabê çêkim gura wê distînim. Eger ez dolme çêkim gura wê distînim. Çi şîve de firavînê çêkim wê difekim malzemê xwe. Mesela bacanê sor ez salatê çêkim ez dibêjim bila hişk bê ya êdî bê yê gunda bê bêhnayê falan. Tabii pembehî bê mesela salata ra. Eger ez guvêcê çêkim bêhtir ferqlî ye. Yani dîqata piçik mesela malê nerm bibe ez wê têxim xwarinê de. Hişk be ez wê têxim salatê de. Gura ez xwarina çi çêkim gura wê mezinatiya wê piçûkatiya wê dikirim. Yani malzeme mesela malê te bi xwe hazir wek ê te dî em dolma hişk dikin bîbera reş. Wan bi xwe jî tu çê dikî yan em bijîn tu wa dikirî? Çünkü li Enqerê tavuk qas tê Ama hemî tiştê min ji memleketê hiç tiştekî ji vê dê nakirim. Hemî baharetê min hê ez memleketê dikim. Baharatê Cizîrê jî zaf xweş e. Memleketê Cizîrê û Mêrdîn û Entabê xweha min heye mesela. Ji îsotê muheqeq ji Urfayê dînim. Mesela Elazığ bêjin ya da Adıyaman bêjin feke behsa me nekir ama Urfayê ez îsotê. Îsota navdar ya Urfayê ya Swêdê tê. Hê jî mesela hemî tiştên xwe baharetê xwe gura memleket dikirim. Wexta diçim Mêrdîn muheqeq ez diçim baharatçiyê. Nêzîk ez mesela xweş dîsa ji aliyê me tê Tabii tabii memleketê Kurdî, mintiqa Kurdî yê baharat zehf hemî xweşin taze ne. Yani ez diqeta wê dê dikim. Te hej wan dimînê. Belê belê hej wan Belkî jî ya ku xwarinê te wiqas derdixe pêş ev tişt in. Yani çünkü dibêjin ew püf noktası gelek Belê belê. Her kes çê dike me got ya bi hezaran milyonan Hemî tiştên memleket mesela engînar ez zehfê çê dikim. Hem dolma wê çê dikim hem Xwarinê wê, salatê wê çêdikim. Ez Îzmîrê distînim. Hîç vê dê nastînim. Hîç engîner. Her tiştî ji bajarê wê tîne. Bajarê wê distînim. Kîjan em bêjin çi li kîja bajar. Bîngolê çi xwazî xanga min? Tiştik naxwazim. Êdî hûn jî ji me re hingiv bînin. Hingiv ha. Hingiv na. Belê. Hingivê we meşhûr e. Bêyî em nikarin. Em tiştekî dî naxwazin. Careke dî em we bikin mêvan em benda hingivê we ne. Em ê li vir tam bikin, test bikin. Çawa te çî kevta me test kir. Belê. Em ê jî hingivê we test bikin ka çiqas şekir heye an tê tune. Na na baş e heqeten baş e. Na na hingivê Bîngölê heqeten Çewlikê bi nav û deng e. Ê êdî nizanim Abdurrahman Beg em li bendê ne. Hêvî hêja. Em söz bigirin. Zom soz e. Ê ser çava em bijin mala te ava. Serê min yani. Ser çav neyşin. Ser û çav neyşin. Tu xangê me hene dişin me ra. Yani ne gelmesem bile gönderirim yani. Na êdî dengê we xwe me bîst em ê ji wir şûnde car car we bikin nêvan. Xwedê ji ra. Îşallah em bê. Em tê. Ê Xwedê bike qismet. Xwedê ti tifaqa der nex. Îşallah. Em ê car cara bi hev re li vir biaxivin. Belkî heta hingî hûn piçekî stranê helbestên kilamên kurdî zêdetir bikin. Ya kilamê gundî heqlî yanî asîmle bûne ya yanî. Na hûn zazakî zanin ne wisa? Na zazakî nizanim ez kurmanc im. Ha xwe hûn zazakî hinek zanin ê baş e. Kurmanciya xwe nexwe pêş bixin. Ez daha doğrusu Kokul xilas dibe em tên Îstenbolê. Ha ê normal e wê demê. Yani yine ne ne idare dike ya. Dîsa hûn xwe îfade dikin yani ew jî baş e. Em jî 5 salî ez hatim Stenbol. Hingê me hiç Tirkî nedizaniya. Yani normal em kurmancî diştexdiyan Tirka re jî welê. Babê min rûşkê Bakir Mehemîçka got em kurmancin eslê xwe bikin. Nava te em ê kurmancî biştexilin. Tirkî ji derve hûn ê bielmin, guhê hewayê bielmê. Ama nava nava malê de her kes kurmancî biştexilê, em hemî kurmancî diştexilin. Sebir me ji bîr nekir. Babê me ya me nedida. Zaf wisa zelal e. Ya kurmanciya min? İnşallah. Na xaş. Xwedê şeva razî be. Li gor ku li Stenbolê mezûn Malbatê de hûn axivîne demek jî girîngiya malbatê önema aîle derdixin wisa yanî di nav aîlê de were ştexlandin axaftin zarok ji bîr nakin. Distînê şo heqeten. Mesela em Tirkî diştexlin dibêjin hûn ehlê Kurdê ne nabêjin hûn Kurdî ne mesela. Dibêjin qey em Stenbolî ne. Babê min digote eslê xwe ji bîr nekin. Çunkî hûn çawa Kurd in zarokê hewe jî bila bielmin şevê. Niha zarokê te li ser Ne xeyr nizanim. Zilamê min zilamê min min re Tirkiyeyê xeber dide bêhtir. Carna ez diştexilim tabii ewê dî dikim diştexilim muheqeq ba nava malê de deqine bielmê. Carna diya min îngilîzî diştexile nakim. Beriya hingê hey bike em çûn Cizîrê bêje hemî her kes îngilîzî zanê. Kurdî wek îngilîzî zanê. Ne Kurdî ne ya de em Kurdî ne. Zilamê te ji ku ye ew? Mêrdînî ye Qiziltepe. Ew ji Qiziltepe hemû Kurdî zanin wala Qoserî ye. Ama hinek tercîha xwe bêhtir mesela zimanê mirov di elmê ya mirovê dê tirkî diştexile çawa ye? Tu çiqasî kîja zimanê tu biaxivî zarok jî wî zimanê Belê, belê, belê. Ew jî ket ser barê te em bêjin divê zarok jî hîn bike. Niha jî piçûk piçûk li mesela pê re diştexile fêm dike carna ama wexta em êwî dikim dibêje diya min dîsa îngilîzî Ne ez bêjim kurdî ye em diştexilin. Yanî bila wê ferqê zanibê ne wisa. Heqeten ştexalandina axaftina nav aîlê tesîreke mezin li zarokan dike. Tu li Stenbolê jî mezin bûyî lê kurdiya te gelek baş e, gelek zelal e. Belê diya min xeberê me mesela em çi diştexilin kurmancî diştexilin. Carna tebî em xelkê jî êwîdî nakin çunkî düşünce olarak em bêjin ecêba vê xeberê kî çi bî tirkî hûlê bî ama kurmancî çi bî mirov dixebite. Dixebitê. Wala carna însan dixitime yanî Tebî, tebî. nayê bîra me em dibêjin gelo kurdiya vê çi bû yanî Belê. çunkî çiqas însan neaxive ziman xwe ji bîr dike. Belê. Kîja Ziman ziman nankör e dibêjin ya divê mirov tekrarê bike leh mirov Divê em hejî hebin. Belê. Zimanê xwe xwedî Belê derkevin. înşallah. Hûn her du jî fenomen in. Hûn çi şîreta tê li fenomenê ku dixwazin bibin fenomen bi awayekî rast û dirûst em bêjin wisa ne bi tiştê xwe. Tu çi öwta ez bêjim tê li wan gênca ciwana bike ku ê fenomentiyê bikin? Bir kere fenomen olmak için önce eğitimlerini alsınlar. Yani perwerdeyê vî işî hene? Hayır hayır. Yani ben buradan gençlere Türkçe söylemek zorundayım. Çünkü Ez ji wergerîn me Kurdî tamam. Ee, özellikle gençlere yani Z kuşağı gençlerin son dönemlerde gerçekten bu işe çok özenip e, Allah korusun uçuruma giden bir dünya genç var. Rastı. Burada kesinlikle önem vermeleri gerekir. Ailelerin sahip çıkması lazım. Fenomenlik çok kolay bir iş değil. Herkesin. Bir kere fenomen olman için sevgili kardeşim gibi bu yani üretken olman lazım. Aktif. Bakın e, kardeşim üretiyor, burada sergiliyor. Biz görüyoruz ne kadar güzel şeyler yapmış. Hakkı. Rastı. Çünkü insanlar. Bunu görüyor, seviyor, yiyor. Kedek daye ew jî êdî heqê wê ye ne wisa? Evet. Bana gelirse e, ben kendi adıma söyleyeyim. E, öyle bir gayem yok zaten. Ben söz yazıyorum, beste yapıyorum, türküler sergiliyorum. Geliyor ironi işler yapıyorum. Halkın dile getiremediklerini dile getirmeye çalışıyorum. Gençler her şeyden önce eğitimlerini almaları gerekir. Yani okusunlar. Zaten bir iş alları elinde bir üretime gir takdirde fenomen olurlar. Yeter ki eğitimleri olsun ama eğitimsiz bu iş olmaz. Ee, yani e, nasıl ki kardeşim bu işin gerçekten anneden öğrendiğini değil mi? Evet, evet Bir- siz bir- Birçok şeyi gayet güzel yapıyor. Ee, bunları öğrenmeleri gerekir. İşte Yasin bağlama çalıyor. Ne kadar güzel çalıyor. Ne kadar güzel çalıyor. Evet. Yani eğitim avê Eğitimsiz Yani e, acı- olmaz. Bir de kesinlikle heveslenmesinler. Bireysel anne babanın dediklerini dinlesinler. Buradan gençlere seslenmek istiyorum. Bütün çıktığım kanallarda bunu söylüyorum. Ne olursunuz. Önce aileyle bu bitiyor. Önce annenize, babanıza, büyüklerinize saygıda, sevgide kusur etmeyin. Ederseniz hiçbir işiniz rast gitmez derim. Ez jî wergerên me Kurdî peyamê ku te gotin ku te gotin ez bêjim tabii Abdurrahman Delan jî ew jî fenomenê em bêjin medyaya civakî ye û bêje bila pêşî perwerde bi rastî bo ciwanan perwerde gelekî giring e ev diçe jî dimîne ji binêr mayî de dibêje min rûpeleke xwe yî 1500 min ew daye kesekî dî niha rûpeleke nû vekiriye yani hûn dikarin wêna careke dî jî dîse bi dest bixin ama eğitim dema çû perwerde dema çû Aynen. Hûn nema karin bistînin. Milyonek û nîv nêzîkî belkî şopînerê wê hebûn Belê. ama ew rûpela xwe dewir kiriye. Niha rûpeleke dî heye dîse takipçiyê te. Belê Aslında hatin wisa. yani hêza Ev iş dîse Yani em bêjin. aile e, yani Cele carkê tinê can didê mirov emanet stînê. Divê em Ama wê mirov emanetê hevalê baş xwe dilê xwedî hevalê xwe derkevin. nes êdî nek neşkînê. Diya xwe babê xwe ew ortam piştî çiqa êdî bê salik dî jî hûn bakin me ew salik diye. Divê vî zemanê mirov êdî bikê qîmetê vî zemanê Qîmetê vî bizanê. zemanê Tebî bizanê. aile xwe mirov qîmetê hevalê xwe diya xwe babê xwe xwehê xwe zilamê xwe zarokê xwe nebînê Xwedê Eze Wecelle distînê. Divê mirov bizanê. Yani divê Çawa di jî ferqa wê de be insan Tabii ne ki. wisa? Maneviyat pêşî pêşiya maddiyatê bê. Eger seb maddiyetê çêkin ji xwe yê xilas bikin. Çünkü seb pera sınırık ya wê heye ama manevî ji dilê min rû tê ille ez ê çêkim. Xwarin ille ez ê çêkim. Mesela ez hej vê dikim. Ew îş. Ew ama wê heye ama tiştekî zorê min rû xwe bitebîne bêje zorê ez ê çêkim ne ille divê ez fenomen bim. Yani Ji xwe yapay disekine ne wisa? Belê yani mezin di mesela min rû cilik wegirê min rû ev emanet e aslında. Ser vücuda min rû naseknê. Diyar Ama ku ne tam êtê tersi. ye. Belê herkes ne layiqê her tiştî ye aslında. Yani herkes nikare her işi Nikare bike rake. yani. Kî çi işî bike insan divê heqê wê bidê ne wisa? Belê, Yani belê. îro çawa stran bêje Yasîn û tu helbesta dinivîsî yê tu xwarinê çêdikê belkî ez pêşkêş dikim. Her kes nikare heman îşî bike û ne Belê. mecbûr e her kes her îşî Belê, jî bike belê, aynen. zaten ne wisa? Mirov çi de baş be mirov divê wê çêkê. Emeksiz xwarin çênabe mirov emekê nedê tiştekî nayê ber mirov. Yani Divê mirov ciwanê emekê niha bidê. çav li hev dikin. Hema dibêjin a filan kes bûye fenomen ez jî. Ne. Ez filan tiştî bikim. Min Zorê milyonek didê. 500 bi hiç nehat ber çavê min. Min got zaroka min yani zarok ez ê fekim zaroka ew ji min re muhîmtir. Çünkü ez hesreta wê bîm. Evet, piştî 10 salan Belê. wisa. Yani ew jî Belê. kêfxweşiyeke pir mezin e. Elhamdülillah. Xwedê Teala kirê rehmet inşallah Elhamdülillah. bêjim Salih. İnşallah. Te got du heb zarokê min ne? Belê. Anha Xwedê Teala waye du heb dane. Elhamdülillah sabır Rahman e. Mirov sabrê bikişîne Xwedê Celle deriyê mirov divekê. Yani sabrê bikin ev bêjin. Elhamdülillah. Tabii tabii sabrê bikin. Ku daxwaza wa ê ku zarokê wa çê jî nabin. Em bêjin Xwedê Teala inşallah bike qismetê we jî wekî Bila bawer bikin. Xwedê Teala we jî pêşa bike İnşallah. İnşallah. Ê peki armanc divê de çi mayde wê bipirsin zarok wê mezin bibin amaca de ku di yani ne fenomen ez bêjim li ser medyaya civak li ser sosyal medyayê tu dixwazî tam çi bike yani? Aslında öyle amacık ya min nîne herê heta ku dê herê bila herê yani. Ama rojek Xwedê Eze ve Celle wê îmkanê bidê min min divê rojek evî dî Allah. Allah dibêjim herkesî ji xwe herkes zanê vê evî diya min aş evî. Dest xwarin çêkim bela bikim herkesî re. Yê ensanê perêwanê yê kî bê zarok bin ensan bim ez bela bikim bila xwarinê bixwin belaş bixwin. Madî manevî Xwedê Eze wê rê min rê veke înşallah dilê min de heye. Hê emrê min min emanetê xwe nedayê. Te bi niyeteke safî de ez bala pêşe demê vêna bibîsin. Em ê werin dîsa ba xwe min serê em ê bêjin waye te aşeviya xwe vekir te xwaringeha xwe vekir. İnşallah. İnşallah em bêjin Xwedê Teala bikê qismet. Îro her du mêvanê me pir hûn li hev hatina. Yanî tu jî ji bo erdhêjzeda depremzeda te helbest nivîsandine te gelî ra wê em bêjin pirê kujê tên tu ji wan re dişênê. Mayî de jî dîsa dixwaze ma nayî. Yanî me wisa eyar kiriba li hev ne ez bawer im. Mala Yanî niyeta ji vir derdikeve ne wisa ji her îşî re însan niyeta wan baş e Xwedê Teala derî ji wan re diveke. Yan carna em diqehiribê ya ew serên wisa bû lê dibêjin zûn vade de ew dîsa tê pêşiya me ez wisa difikirim. Xwedê delîlê bi delîlê ye dibêjin. Xwedê Azze ve Celle deriyê xêrê ji mirov re diveke yê terkê mirov sebrê bikişîne înşallah hemî tiştî de. Înşallah em bêjin Xwedê Teala sebrê bide her însanê wek we û bêtir serkeftin ji we re bên we hemiyan dibêjim rastanê niyeta baş bê tiştê baş li dinyayê dikin. Çünkü em ê herin wek te got em ê emanetê xwe bidin. Zarokê me nifşê pişt me de zanibin ku tiştê baş hatine kirin. Yanî divê em dinyayê paqij cekî paqij ji wan re bêdin. Me ça me em dixwazin dinya ke paqij be pêşî mirov xwe paqij bike. Dilê xwe paqij bike. Beriya xwe paqij bike teqen dinya welê welê paqij dibe înşallah. Em nebêjin ya bikim tiştek nabê. Bi gavê biçûk tiştên Divê tiştî em mirov tiştek biçûk çêdike însan dibînin yanî bulacî şî bulacî Rûbatî satî jî welê. Mirov pêşî jî xwe paqij bike û baş bike înşallah xelk jî mirov bikin örnekê bistînin. Ji xwe dema em bûne mînak ji însanan re bi taybetî yê ku bêtir li ser me civakê wisa li pêş civakê de di nav însanan de divê tiştê baş bikin ne wisa sosyal medyayê de takîpçiyê we hene hûn tiştekî xerab bikin ew ê jî wek we bikin. Yani êdî ev wek berpirsiyariyê sorumlulukek jî ji we re tînê. Wê sorumlulukê hûn çawa em bêjin hûn ê birêve bibin. Ev jî ne giran e, barekî giran e ne? Kerem kir. Estağfurullah tu kerem. Yani barek giran e lê belê mirov xwe bizane, mirov nas bike, mirov zane wî barê dirakê. Demek ki her insanek vîzyonekî wê heye. Yani ez hatime vê demek ki sebebek Xwedê Azze ve Celle min rêkiriye vê dê mesela. Tu pirsa ji min dikî, belkî hinek seyra me bike, tiştekê de bêje min girt, demekê ev derket. Tişt tesaduf nîne. Hemî tewafuq e. Xwedê Azze ve Celle min bilêrek mesela ez hatime vê dê. Ji ensara belkî ez xeberek bê bikeve çi bikin xwarin çê ez ji xwe re xwarin. Ya de hinek hene zilamê xwe ihmal dikin. Zarokê xwe îhmal dikin. Eh vê dê de xeletî dikim. Min şer kiribî seb resimkê, seb vîdeoyekê ya de hevalê xwe qelbê wî şikand. Bêje feke demekê ev xeber ji min re ye aslında. Yani her insanek mesajek dirêkê ji insanî re. İnşallah em jî mesajê sipehî bidin. İnşallah em jî örnekê sipehî bidin inşallah ji xelkê re. Wesîle başî bibe inşallah. Peki em bijin ev sorumluluk bi we jî giran tê yanî win jî çünkü takipçiyê we jî gelek in ser medyaya civakî. Em çi bikin çav wê dikin ya filan kes em ê bijin wê bijin Abdurrahman Delen wisa kiriye baş jî bê xerab jî bê. Yanî ew sorumluluk însana aciz dike gelo? Tabii yani sorumluluk tê ser te yani tu yani ona göre davranmış wê gerê. Ez yani sayfama baktığınızda ne görüyorsunuz mesela? Hep sadece kendi yaptığı işleri paylaşıyor. Evet. Belê belê karê ku we kirine we Evet. dersine. Onunla ilgili mesela soru soruluyor. Mesela ben bu sosyal medya ile ilgili bir şey yaşadım. Hiç unutamıyorum. Anlatabilirim herhalde. Tabii ki buyurun. Bir gün bir telefon, bir genç bir çocuk. Hocam merhaba, merhaba kardeşim. Ben dedi işte biz Zeytinburnu'nda bir grubuz dedi. 15 kişiyiz. Kız erkek karışık. Okul burası. Üniversite. Lise. Buyur kardeşim. Hocam sizinle tanışmak istiyoruz dediler. Hay hay. Ama dedim bir şartla bana kahvaltıya gelecekseniz tanışırsınız dedim. Yoksa kabul etmiyorum. Hocam olur mu 15 kişiyiz falan. Olsun dedim. Ben istiyorum gelin dedim madem istiyorsunuz. Tabii konuştuk ettik günü belirledik. Bunlar bir cumartesi sabahı çıktılar geldiler. 15 kişi. Kahvaltıları da yapıldı. Birer tane de hediye aldım onlara. Ya. Herkesle de tek tek ilgilendim. İşte annen ne iş yapıyor, baban ne iş yapıyor, sen neler yapıyorsun, annene babana karşı nasıl davranıyorsun. Böyle nasihat ediyorum, anlatıyorum. Bunları yolcu ettim, gittiler. 2 gün sonra bir telefon geldi bana. Bir hanımefendi. Hocam dedi, ellerinizden öpüyorum dedi. Estağfurullah ablacığım buyurun dedim. Siz dedi benim kıza ne yaptınız da kız dedi bir değişiklik o var kızda. Müthiş bir değişiklik var dedi. Ne söylediniz dedi. Tesir kızlar. lê kiriye. Dedim ki ablacığım ben bir şey söylemedim. Sadece güzel sözler söyledim. İşte anneye böyle davran, babaya böyle davran, bunu yapman gerekiyor. Hayat bu, bunların kıymetini bilmen gerekir. Arkasından eşi sesleniyor. Hocam diyor, ellerinden öpüyorum hocam. Ben kapıdan içeri girdiğimde kızım bana bir bardak su verir misin dediğimde git kendin al diyordu. Şimdi de kapıdan içeri girdiğimde koşuyor geliyor boynuma sarılıyor. Babacığım hoş geldin. Ve köşeme oturuyorum ve suyumu getiriyor. Ve e, hanımefendi de diyor ki hocam diyor ben diyor bir şey istediğimden kızımdan üf anne bıktım yoruldum senden artık. Kaldıramıyorum artık. Ama şimdi onu yapmıyor. Şimdi diyor ki buyur anneciğim ne bir emrin mi var ne yapabilirim diyor. Yani sosyal medya mecrası çok değişik bir mecra. Eğer doğru yürüter, yürütürseniz, doğru mesajlar verirseniz inanın yani e, dediğim gibi 14 yaşındaki çocuk da seni sever, 70 yaşındaki abi de seni Yani sever. em bêjin mesaja e, wê û sorumluluka wê per- berpirsiyariya wê derdikeve meydanê Erê. peyamê wê e, gotinê wê dawî ez gelek spas dikim mala we Teşekkür ava ku beşdarî bernameya me bûn. Hem dengê we hem helbestê we hem axaftina we mesajê we gelek baş bûn ji Mamosteyê me car cara bi tirkî got, lê peyamê ku xwest bidê ez bawer im gihaştin gelek kesa. Heqeten perwerdeya nava malê û ew rêzdarî sagiya nava malê em bêjin gelekî giring e. Em heme divê xwedî derkevin. Nifşê pay me, zarokê me wê înşallah bêtir hey ji van mesela hebin. Divê em li malê wan hîn bikin em bêjin. Mamoste spas dikim. Mala va. Serçava tatî. Sağ olun. Hadi canım. Ê baş e. Yasîn Bulun ez te re jî spas dikim mala te ava. Ez spas Gotinek dikim. te yê dawî hebe ya te jî em bigirin me gelek da axaftin Abdurrahman Dile. Wele me me ge kurmancî bi bîra kiriye. Bavê min min re diwêje tu bî qirix. Ê mixabin li bajarê mezin. Xeber nede. Min re diwê Tu nizanî. Xwişka min jî min re diwê zef xeber nede. Ma tu hûn dikarin xwe Yani hûn baş Fenan ne fenan ne idare dikin. Wele wele me ge bira kiriye. Ez jî mealim Tu mealimê çi? İlkokul mealimi. Dibistana seretayî. Belê yani İstanbulê 30 sal 30 sal bûye. Me bira Baş e baş e yani tu jî ji bo zaroka te bi rêbertiyê dik yani karê te jî Fehm dikim na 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 Vê xeber dê besî me ye. Em spas dikin mala te ava spas dikim. Êdî em biqedînin ji bo ku em van xwarinê xweş bixwin newsa. Mayde mala te ava destê te sax bê. Xwedê Teala diryê xêrê ji te re bike û înşallah em wê aş eviya te bibînin em werin vekirina wê bi hev re. Çi ji destê me were çi keve ser milê me înşallah em ji arî te bikin. Em bêjin çend gotinê dawî ku tu ji temaşevanê me re bêjî û em biqedînin. Yani spas ez spas dikim teşekkür dikim hewan bakirê vê dê zehf xweş bî sihbet hewa re. Mala te ava. İnşallah hê rojê xweştir de em hevdû bibînin. İnşallah rojê xweştir de rojê xwarinê xweştir de em hevdû bibînin mala te ava. Ez xatir bixwazim em stranekê xilas bikin dibê ne wisa? Yani bi kilamekê em biqedînin. Ê baş e mala we ava ez bêjim destê we sax bê. Îro jî matin dawiya bernameya xwe sibe heman saetê de mêvan û mijarên cuda helbet em ê li vê derê bin. Li xwe baş binêrin. Dawiya we heftê xweş derbas bibê niha bi qatirê we. Şing şing mi lazım mi lazım çing şing mi lazım mi lazım ez hatim mewtew bixazim şing şing mi lazım mi lazım. Werxan werxan werxanî mala min werxan werxan werxanî yara min werxan werxan werxanî mala min werxan werxan werxanî yara min. Hey yar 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 selim ulavu yar yar hey yar yar.